Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Hîvdehê heyva Cemayîzul Ewwelê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam got duê heyva çileya ji sala 2021 roja sebtê roja şemiyê li gundê Bamezrût ê navçeya Kerboran li herêma Torê Em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev da gelî xwişk û birayên hêja hûn tev de ser sera ser çavar hatin bi xêr û selamet xweşî. Xwe Teala xêra we qebûl bike. Xwe Teala ji we razî bê. Ku hûn jî bibine sebeb û wesîle ji gihandina van ayet û hedîsên Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam ku hinek ebdê Xuda ji van ayet û hedîsa agahdar û xeberdar bibin, hûn jî bibine wesîle ji vê îşî re Xwe Teala xêra we tevda qebûl bike û mezin bike Xwe Teala ji we razî bê. Gelê temaşevana Dîsa ji Qur'ana pîroz em ê her tim berdewam bikin. Lewra yekem yanî qanûna Rebbil Alemîn anayasa herî dawiyê ku ji mirohovayiyê re şiyandiya Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam in. Divê ku ev anayasa, ev qanûn û nîzam her tim di heyat û jiyana me de bibê rehber û bibê rêzan û bibê hekem. Ev Quran, ev anayasa ne ku hatiya hem em êvareke înê em bê ka mê ser miriyê xwe bixwênin û êdî îşê wê xilas û bila li wê dirê daleqandî bê, nexêr. Wezîfa vê esîl bingeh ne ev tenê ya. Belê xêra xwendina Quranê ji miriya re diçê, ji saxa re jî diçê, lê belê armanca mezin, xaya mezin ku Xwe Teala Quran ji Muhammed re aleyhî selatu weselam şiyandiye ji bo çi? Lîtehkume beynen nas. Deqene bi vê Quranê tu di nav însanan de hukum bikî. Hayê dîna xwe divê ku em çi bikin? Em vê qanûna Xwedê, vê anayasaya Xwedê her tim bêne bîra xwe. Bê çilo her dewletê dinyayê Zilamê wan, serok û mezinê wan, generalê wan, hakimê wan û sawciyê wan, giregirê wan dewleta her tim qanûn û nîzam û anayasayê ku ew li gorî xwesteka dilê xwe çêdikin, her tim wan qanûn û nîzama têne bîra miletê xwe. Ew bi xwe biya wan qanûna nakin. Ew bi xwe bi wan qanûnê ku ew çêdikin pê emel nakin lê bi miletê xwe didine kirin, pêkanîn. Ew çima her tim behsa qanûnê xwe dikin? Ê divê ku nexwe em musliman jî, musliman ew ê ku ji Xuda re teslîm e. Yanî ji emr û fermana wî re, ji qanûn û nîzama wî re teslîm e. Divê ku em vê qanûnê her tim bi bîr bênin. Ka êdî Rebbê alemê di derheqê pêxemberê xwe yî Muhammed de aleyhî selatû weselam çi gotiye? Hinek wesfê wî, wezîfeyê wî, nîşanê wî, tişta ku Xwedê di Qur'ana xwe de behsa pêxemberê xwe kiriya, bi çi hawayî behsa pêxember kiribê, divê ku em bi wî hawayî pêxemberê wî Muhammed aleyhî selatû weselam nas bikin û em bi wî hawayî baweriyê pê bênin. Çi şekl û nîşanî wesfî bi me dabê wesifdan, divê ku em wî nas bikin. Em li cem xwe Pêxemberê wî wezîfeyeke ku ne wî nedabiyê da nîşan ne ku wî ji pêxemberê xwe re çênekiribin em li cem xwe em çênekin. Ka Rebê alemê pêxemberê xwe bi çi awayî bi me dide nîşandan ku em wî nas bikin wesfê wî û wezîfeyê wî. Sûretê Ehzab ayet 21. Rebê alemê wiha dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Leqed kane lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesene. Muheqeq. Ev vê dê Rabbê alemê qesem dike, son dixwe. Divê muheqeq. Wellahî muheqeq leqed kane lekum fî Rasûlîllahî ji we re di Resûlê Allah da Allah Teala Resûlek ji me re şandiya. Ji we re di wî Resûlî de uswetun hesenetun nimûneyeke spehî û xweşik heye. Uswe, nimûne, ornek yeka spehî. Ji kê re nimûne heye? Lîmen kane yercullahe wel yewmel axîr. Ji wî kesê ku hêviya Xuda û roja qiyametê dike. Yanî heger tu hêviya Xwedê û roja qiyametê bikê, yanî tu bixwazê herê bikevê ser ya rast da û tu rizaya Xwedê Teala tu qezanç bikê bi dest bêxê û tu di roja axiretê de tî serfiraz bê ehlê rehmê bê ku Xwedê rehmê li te bikê, naxwe divê ku tu vê Resûlî, Resûlê Allah Teala tu ji xwe re bikê nimûne, ornek, mînak. Û wezekerallah kesîren û ji wî kesê go zehf zikirê Xwedê dikê. Yanî însanekî go bixwazê go zikirê Allah Teala zehf bikê. Ew ê bi çi şiklê zikirê Xwedê bikê? Bi vî hawayî. Yek rêkke wê heye. Go pêxemberê wî Resûlê Allah Teala Muhammed aleyhissalatu vesselam ji xwe re bikê nimûne û ornek. Jiyana wî ji xwe re bike nimûne. Naxwe kesê ku Muhammed pêxember ji xwe re nimûne qebûl neke, rehber û rêzan û serok qebûl neke, ew ya rizaya Xwedê nagihîjê de, ew kesî zikirê Xwedê Teala nekiriye. Ê heta ku em vî Resûlî karibin ji xwe re bikine nimûne û ornek, divê ku na xwe em wî baş nas bikin. Lewra kesekî ku tu wî baş nas nekî, tu nikarî teqlîda wî bikî, tu nikarî weke wî bikî. Divê ku tu wî nas bikî heta tu karibê weke wî bikî. Ê îro em misliman ji xwe ve em dibê em misliman in. Em weke kê ne? Em weke kafiran in. Em xwe weke kafira dikin. Di xirabiyê de em xwe weke kafira dikin. Ne di sinet û pêşketinê de, pêşketina dunyewî, çêkirina sineta, aleta, em ne di vir de wa dikine nimûne. Kafir ji riya Xwedê Teala derketîne, zalim in, kafir in, fasiq in, facir in. Fahşatî, çapalî, guneh her texlîtê bêemriya Xwedê dikin. Em vana di vir de em wa dikine nimûne û ornek ji xwe re. Em di va tişta de xwe weke walê dikin. Rûtbûn û tazîbûn û fahşatî û zulm û qanûn û nîzamê kafiran têne nav xwe. Ê de naxwe kafira sineet jî çêkiriya. Ê de hin sinetê kafira jî bênin. Mesela dewletê Rojhilata Navîn serok û mezinê van dewleta ji Ewropayê çi qanûnê ku bixwazin Ewropa ji wan xwestibê wa qanûna tênin. Dibê hûnê zinayê serbest kin zinayê serbest dikin. Dibê hûnê deyûziyê serbest bikin serbest dikin. Dibê hûnê kerxana, fihûşxana, fabrîqeyê îçkiyê hûnê serbest bikin serbest dikin. Dibêjê hûnê faîzê serbest bikin serbest dikin. Hûnê qanûnê me bênin bê ser seraser çava. Hemû tiştê Ewropayê kafira qanûnê wa têne nav xwe, ê di herî nav xwe kafir sîlaha jî çêdikin. De hûn jî weke wa sîlaha çêkin. Çima hûn çi di sîlahê wan dikirin? Kafira ev sineet jî çêkirina, ev telefon, ev bilgisayar ê di hera vay jî çêka. Mesela yek dewletê Rojhilata Navîn serekê wa naçin di sineet de sinetê wa ji xwe re nayênin. Lê qanûnê wayî bêemriya Xwedê, qanûnê wayî kufrê û fehşatî û çepelî û gunehê wa dîskot û bar û pavyon û kerxane û fihûşxane û û deyûzî û bênamûsî û faîz û her pîsîtiya wa û çepeliya wa anîne nav xwe. Ê çima îro em wa dikin? Em wa nas dikin. Zarwê me hê çar pênc salî ne sanatçî va şirqîcî vanê fehş û çepel di va televîzyona de got ne heya li ser rûyê wa heye, ne îman heye, ne tirsa Xwedê heye. Her çepelî dikin. Zarokê me wa teqlîd dikin bi qiyafetê xwe ve, bi xwarin û vexwarina xwe ve, bi birê veçûna xwe ve, bi ştegaliyê xwe ve, bi hemû tiştî ve xwe weke wan ê dikin. Çima? 24 saete de televîzyon ew. Tu çê ku derê ew in. Ê tu kê nas bike tê wî ji xwe re bike nimûne. Ê îro em çima pêxember ji xwe re nakin nimûne? Ê em wî nas nakin kî? 24 saeta di malê me de televîzyon, filîm. Filîmê çi dileyzin ê va fahş û çepala û xwedênenasa û zalim û fahişa dileyzê. Ê deka wextê ku dewlet îslamî bin ev filîm misade nedikir. Destûra va filîmê fehş û çapal nedida. Wê heyata pêxembera, heyata ashabîya wê kiribane filîm. Ayetên, her ayeteke Quranê wê filîmek li ser çêkiribana. Her heyateke parçek ji heyata pêxember aleyhissalatu vesselam wê dizî filîmekî dûvdirêj li ser çêkiribana. Her qencekî Xwedê Teala wê heyat û jiyana wî filîmek li ser çêkiribana. Ava êdî me mislimana me ew dizî filîmê temaşe kiribana me rehet îslam nas kiribana me wa ji xwe re kiribana nimûne û ornek. Lê belê mixabin dewlet sîstem û qanûnê wan ji bo ku ne îslamî ne ji fehşatiyê re musade dikin ev qenal û televîzyon û înternet û filan û her tiştê fehş û çepel destûrê didê lê belê ka heyata pêxember bike filîm heyata Van ashabîya bike filîm. Heyata van qisesê ku Xwedê Teala di Quranê de ji me re gotiya filîmê wa wilo çêka, çênakin. Destûr nadin. Di li va dîzî filîmîya dimêzênê ji serî heya binî Ji fehşatî û çepaliyê pê ve ne ti tiştî diya. Ew ê dilê xwe kê wî da, ew ê wê revênê, ew ê yê dî revênê. Jina bi mêra wê dilê xwe berdê yekî dî, ew zilam wê dilê xwe berdê jineke bi mêr û wê çi bikin vî tiştî bidine normal nîşandan û milet hemû jî yê li wa temaşe bike, êdî siba ew tişt di nav milet de jî carî dibe. Pêk tênin. Wa di elmê ne wilo bênamûsiyê. Wa di elmê ne bêheyayiyê. Naxwe ji vê ayetê me fêm kir sûretê Ehzab ayeta 21ê ku heger em bixwazin zikirê Xwedê Teala zeh bikin û qiyametê roja qiyametê em serfiraz bin û em riza Xwedê û rehma Xwedê Teala bi dest bêxin divê ku naxwe Muhammed aleyhissalatu vesselam ji xwe re bikina nimûne û ornek. Di ayeteke dinê de sûretê Qelem ayeta çara de Rebê alemê dibêje Sûretê Qelem ayeta çara dibê we inneke le ala xuluqin azîm ya Muhammed muheqeq tî li ser exlaqekî mezin î. Yanî exlaqê te ne weke wan mirovê dinê ya. Tu li ser xulqiyeteke mezin î, exlaq û tebîetekî mezin î. Êna xwe divê ku em çi bikin? Em hinekî ji exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam em di xwe de bi cih bênin. Erê em çiqa bikin em weke wî nabin. Exlaqê wî herî mezin ew e. Lê belê bê îdî me çi ji xwe re jê girt. Bê me çi ji xwe re jê stand. Sûretê Şûra ayeta 52 53 ya dîsa Rebê alemê wiha dibêje, Ve inneke letehdî îla sîratin musteqîm. Ya Muhammed muheqeq tu hîdayeta mirova dikê ba li rêke rast ba. Yanî ê ku berê me bidê riya rast yekî bi tenê ye. Muhammed aleyhîsselatu vesselam. Ji riya Muhammed pê va ku wî ji cem Xwedê Teala ji me re aniya ti rê diyê rast nînin. Ti kesî dî nikarê berê me bidê riya rast. Naxwe gava ti heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam tu ji xwe re bike nimûne û ornek tê li ser ya rast bî. Naxwe wezîfa Muhammed çi ya aleyhissalatu vesselam got berê mirova hîdayeta wa dikê ba riya rast ba. Riya rast kîjan a? Siratillahillezî riya wî Allahê we ku Siratillahillezî riya wî Allah Tealayê we ku got lehu ma fis semawati we ma fil arz. Tiştê erd û asîman a hemû jê re ne. Riya rast riya Allah Teala ye, ne riya ti kesî diya. Her însanekî li cem xwe bila rêkê dernexê. Her însanekî li cem xwe qanûnekê, nîzamekê, sîstemekê derdixê û berê mirova ew mirovê ku di bin destê wî de ne berê wa didê wê rê. Bê min qanûnek çêkirina werin berê xwe bidine qanûna min. Di erda Xwedê de bê erd erda kê ye, dinya dinyaya kê ye, milkê erd û asîmana bê ji kê rê ye, riya rast jî riya wî ye. Kes nikare rêka rast derxê ji Allah Teala pê ve. Kî çi rê bêjê hemû dalaleta, hemû kufra û hemû rê şaşîtî ye. Mesela mulkê erd û asîmana bi ê kê ya? Riyê jî riya rast ew ê qerarê bidê. Go go ev riya rast e riya rast e go go ya xelet e ya xelet e. Suretê Necm ayeta ça sê û çara. Wa ma yentiqu anil hewa. Ev Muhammed ji xwesteka dilê xwe naştexilî. Muhammed çi bibêje, çi ji devê wî derkeve, ev ne ya xwesteka dilê wî ye. Naxwe çi ya? În huwa illa wehyun yuha. Ev wehyeka ku jê re hatiye wehîkirin. Tişta ku Muhammed bêje, Pê xeber bide ji devê wî derkeve wehyeka ku jê re hatiye wehîkirin. Wehya. Ji wehyê pê ve ne ti tiştî diya. Êdî du qismê wehyê hene. Wehya ku tê xwendin bi riya Cebraîl hatiye jê re xwendiya. Xwedê ji Cebraîl re dibêje, Cebraîl jî hatiye ji pêxember re dixwênê. Ev ya dibê Qur'ana pîroz ev wehya ku tê xwendin. Metlûwin, wehya metlû ku tê xwendin, Quran. Û wehya ku nayê xwendin, yanî dîsa Xwe Teala wehyekê jê re dişênê lê ne bi xwendinê, yanî Cebraîl jê re nayê naxwênê. Davêje ser qelbê wî. Yan jî di xewnê de. Di xewnê de Xwe Teala ji pêxemberê xwe re tişina dibêje. Gava di xewnê de got, eynî weke ku Cebraîl jê re were, eynî rast e. Hemû pêxember jî wilo. Pêxemberê aleyhîsselatu weselam dibê hişyar bin. Bi qasî Quran jî ji min re hatiye şiyandin û bi qasî Quranê jî ji min re hatiye şiyandin. Yani Quran bi tenê ji pêxember re nehatiye. Bi qasî Quranê hedîs Goyîdî Xwedê Teala pê dane gotin avêtiye ser qelbê wî yan jî di xewnê de jê re gotiye. Xewnê pêxembera jî eynî weke wehya ku eşkere Cebraîl tişta jê re bênê. Kesê ku bê na wela em ê Quranê tenê emel bikin, em ji Quranê pê ve em hedîsa qebûl nakin, ew însan ji rê derketîne û dibine kafir. Ew kesê ku wilo bêjê ew di rastiya meselê de Quranê jî red dike înkar dike. Lewra Quran bi xwe dibêjê me ji xeynî Quranê me tişne dî jî bi pêxember me daye gotin. Hedîs şerh û şîroveya Quranê ya. Lewra bê xwe Teala Quran ji kê re şiyandiya? Ji Muhammed re aleyhissalatu vesselam ew ji me hemû kesî bêhtir ji wê Qur'ana Rabbul Alemîn fêm dike, bê wî çilo ji me re şîrove kiriye divê ku em Qur'anê bi wî hawayî fam bikin. Bi hawayê ku wî fêm kiriye bi me daye fêmkirin divê ku em jî Qur'anê bi wî şiklî fêm bikin. Bi hawayekî din em nikarin ji xwe re Qur'anê mane lê bikin. İbrahim pêxember aleyh pêxemberê xwe Teala selahva Xwedê li ser bê. Ji kurê xwe re İsmaîl re got ey kurê min û min di xew de didît govaya min tu digurandî. Ka tu dibê çi? Kurê wî çi jê re got? Got ey bavê min û tişta ku emrê te pê hatiye kirin pêk bêne. İnşallah tê bibînê ku ez ji sebirkêşa me. Ez ê sebirê bikim. Mesela kurê wî İsmaîl dibêje çi? Dibê tişta ku emrê te pê hatiye kirin. Ê xwe Teala çilo emrê İbrahîm kiribû gotibû kurê xwe bigurêne, ser jê bike. Di xewnê de eva ew xewna ku pê daye dîtin ew jî wehyeke weke ku di xewnê de emrê wî bike ku bê tê gurê xwe bigurênê. Mesela İbrahîm pêxember bû. Ne goya û ser xatirê xewnekê ka ez ê çawa wî kurê xwe ez ê bigurênim. Û piştî sed salî ji nû Xwe Teala kurek dabû wê de. Xwe Teala sed salî bê zaro, zaro nedanê de wî bi nedana zaroka ceriband û îmtîhane kir. Sed salî zaro nedanê de. Pêxemberê xwe sed salî li hêviya zaroka hişt. Zaro nedanê de, nedanê, nedanê, nedayê. Ev îmtîhanekek. De were sed salî di vê îmtîhana bêzarokbûnê ku zarok çênebûna, zarok nedanê de. Sed salî di vê îmtîhanê de bimêne. Piştî ku Xwe Teala kur dayê de, Xwe Teala dîsa wî îmtîhane dike. Dibê wî kurî tê ji min re bigurênî. Tê ji bo emrê min tê serjê bikî. Dîsê îmtîhana. Got em bane yawa min bê sed salê min el hêviya kurekî me dekayî dezê vî kurê xwe ezê ser xatirê xewnekî ezê bigurênim. Na wela ne xewn got eşkereyî jî ji me re werê em mê bê na wela em nagurênin. Em ê kurê xwe li ser emrê Xwedê re em ê bigirin. Divê got newlo bê emrê Xwedê Teala ser hemû tiştî re ye. Piştî got kur ev bersiva bavê xwe da û kar kir goyî dî wî dirêj kir li Minayê û kêr danî ser stwê wî goyî wî bibirê. Îdî Xwedê Teala melayket Cebraîl jê re şiyan û bi beranekî re pê ra got ya Îbrahîm qed sedeqte ru'ya. Got te xewna xwe te tesdîq kir. Te pêk anî te îmtîhane qezenc kir. Dîsa îmtîhane kir. Îsmaîl kurekî deh 12 salî ya ji emrê Xwedê re teslîm bû. Diya wî Hacer got ev zemanekî dirêj bû dîsa Xwedê zaro nedabûne wê. Ew jî ji emrê Xwedê re teslîm bû. Diya me Hacerê ne ji gurandina kurê xwe tenê re. Wetê ku hê kurê wê di pêçekê de bû. Î dergûşê de bû û bavê me Îbrahîm hat li wê çola Mekkehê. Gohê li wê dirê ne av, ne kehnî, ne dar, ne heywan, ne ti tişt nîna, çoleke zip û ziwa çola Hîcazê. Tiştek li wê dê nîna, kurê xwe yî pêçekê de, ê dergûşê de û pîreka xwe li wê dirê hişt û çû. Diya me Hacerê jê re pirsî got ma qey Xwedê emrê te kiriye got tu me li vê dirê bihêlê? Yanî ez pîrek û tevlî zaroka xwe ya şîr li vê dirê em li vê çola bê geya û bê av û zup û ziwa yanî weke li ber çav dimêzên yanî weke ji mirinê re wa bihêlê. Got belê got Xwedê emrê min kiriye. Ez we li vê dirê bihêlim. Diya me Hacerê çi got? Ê got na xwe Xwedê Teala me şerpeze nake. Piştî got Xwedê gotiye wa li vir bihêle helbet wê Xweda rêkêşanê me bike. Ev kurê xwe û keça xwe li vir kurê xwe û pîreka xwe li wir hişt û çû. Peyrê îdê xwe Teala ava zemzemê derxist ji wan re û heta qiyametê jî ew ava zemzemê wê hebe. Êdî wiha renge yanî meseleyê wilo zehf in got yanî xewnê pêxemberan jî eynî wehy e. Divê gon vê dirê zanibin. Ayeteke dinê Sûretê Alî Îmran ayet 164. Leqed mennallahu alel mu'minîn. Muheqeq Xwedê Teala minnet û qencî û nimeta xwe li bawermenda kiriye. Xwedê Teala minnetek, minnet yanî qenciyek, nimeteke xwe li ser bawermenda kiriye. Gelo ew nimeta wî çi ye? Ava ye. Nimeta ku Xwedê Teala li me bawermenda kiriye ev a. Îz be'ese fîhim rasûlen min enfusihim. Ku Xwedê Teala resûlek ji nav wa ji wa re şiyand. Resûlekî ji wa ji wa re şiyand. Qenciya ku Xwedê li me kiriya, li me bawermenda kiriya, ku Xwedê Teala ji me re resûlek, pêxemberek şiyandiye. Wezîfa vî pêxemberî çi ye? Yetlû aleyhim ayatihî. Got ev Resûl ayetê Xwedê ji bawermenda re bixwênê, bibêjê. Naxwe wezîfa Resûl got ayetê Xwedê ji me re bêjê. Qanûn û nîzama Xwedê Teala ji me re bêjê. Û dîsa wezîfa vê Resûlê ve yuzekkîhim. Wan paqij bike ji qirêja şirkê, ji kufrê wan paqij bike û ve yuellîmuhumul kîtabe wel hikme û wa bielmîne kîtabê, Quranê, û wa bielmîne hikmetê yanî sunnet, hedîs. Wezîfa pêxember ev e aleyhissalatu vesselam. Ve in kanu min qablu lefî zalalin mubîn muheqqeq ev berê A di rêşaşîtîka eşkere de bûn. A di rêşaşîtiyê de bûn. Naxwe Muhammed aleyhi salatu vesselam bi hatina wî re got ayet ji me re xwendin û em paqij kirin û me elman de kîtab û hikmetê em ji vê dalaletê bi izn û destûra Xwe Teala em xilas bûn. Naxwe got em guh nedine wan ayetê got Pêxember aleyhi salatu vesselam ji me re dixwînî. Û em guh nedine van hikmet û kîtaba ku ji me re dixwênê hingî em ê bine dalaletê de. Nexwe wezîfa Muhammed ku ayeta bixwênê. Ê niha êdî Muhammed aleyhissalatu vesselam ne sax e. Êdî alim warisê pêxemberan e. Yanî mîrasa pêxembera ji wan re maye. Ê mîrasa pêxembera çi ye? Ne zêr û zîv in. Mîrasa pêxember çi ye? Kîtab û hikmet. Yanî Quran û sunnet. Quran û hedîs. Divê ku em çi bikin? Heke tu bê ez alim im, ez warisê pêxember im, divê ku tu naxwe tu jî weke pêxember tu van ayet û hedîsa tu bibêjî. Pêxember ayetê Xwedê Teala hemû digotin ji milet re an negotin? Hemû gotin. Ê naxwe divê ku tu jî hemû ayeta bêjî. Wextê ku tu bê ez ê ayet nabêjim û ayet na nabêjim. Ava naxwe tu ne warisê pêxember î. Tu ne diriya pêxember de yî. Aleyhissalatu vesselam. Ma pêxember got ku ala ez ê ez ê hinek ayeta bêjim û hineka nabêjim lê ku ez bêjim wê îşkence li min bibe, wê millet bibe neyarê min, wê min ji welatê min ji Mekkehê derxin surgun bikin û serê min ê bêşê ez û eshabiyê xwe em ê îşkencê bînin. Na hemû ayet gotin. Hemû ayet gotin. Ê naxwe ey alim evê gotin bê ez warisê pêxember im. Heme nawe tu warisê pêxemberî li pêşa cimatê tilmêj bike. Pêxember jî li pêşa cimatê li mêj dikir. Tamam ev jî wezîfeke wî bû li pêşa cimatê li mêj dikir. Ez jî di mesela li mêjê de ez ê weke pêxember kim. Ê pêxember ayetê Rabbul Alemîn hemû digotin. Bi kafiran re cîhad û herb dikir. Li hember taxût û zalima ayetê xwe Teala li nav çavê wan didan. Ji pêr wan ve digot, Ê de tu jî wê bêje. Na dibê ez nabêjim. Çima tu nabêjî? Wala ku ez bêjim bela kê ye serê min ji dunyewî. Menfîetek, meaşek, qedrokek wê ji destê min derkeve. Ê nexwe hingî tu nebûyî warisê pêxember. Ji xwe re nebê ez warisê pêxember im. Tu Bel'emî hingî. Tu dibê Bel'em. Tu hineka hêta dibêjî hineka nabêjî. Tu difiroşî. Tu diveşêrî. Ev qenciyeke Rabbê alemê ye ku pêxemberek ji me re şiyandiye. Ew pêxember jî ku ayetê Xwedê Teala ji me re dixwînê. Belê. Gelê temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî hûn jî babalê xwe re parve bikin. Hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Suretê Beqera Suretê Ehzab ayet 45 46 Ya eyyuhen nebiyyü Hey Inna arsalnaka muheqeq me tu şiyandiye. Bi çi wezîfê me tu şiyandiye? Wezîfa te çi ye? Şahiden ve mubeşşiren ve nezîra. Me tu şiyandiye ku tu bibê şahid li ser ummetê. Tu şahidebûnê bidê tu bê ya Rabbî min teblîx kir. Tişta ku te ji min re gotî min jî ji mirova re teblîx kir. Em nikarin bê wela pêxember ji me re negotiye. Gelî temaşevana înternet cana qut dibê li qusurê nemêzênin. Naxwe wezîfa Muhammed got bibê şahid. Wa mubeşşîren û mizgîniyê bidê ehlê cennetê mizgîniyê bidê bawermenda mizgîniya cennetê bidê wa û we nezîren û kafira jî hişyar bikê bi ezabê Xwedê û bi cehennemê. Û we da'iyen îlallahî û dawa mirova bikê bal dînê Allah ve bi îznihî bi îzn û destûra wî û we sîracen munîren û lampeyeke ku şewq û ronayiyê didê. Naxwe wezîfa Muhammed ku dawa mirovayiyê bikê bal dînê Allah Teala ve û lampeyeke ku şewq û ronahiyê didê û mizgîniyê didê bawermenda bi cennetê û kafira jî hişyar dikê bi cehenemê. Wezîfa Muhammed aleyhissalatu vesselam ev a. Suretê Nîsa ayet 138 Dibe ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Amînû billahî ve rasûlîhî Gelî bawermenda îmanê bi Allah û Resûlê wî bênin. Yanî gelî bawermenda ji xwe we îman aniya îdî li ser vê îmana xwe berdewam bikin. Îmanê bi Allah Teala bênin, îmanê bi Resûlê wî bênin û îmanê bi çê dî bênin? Wel kîtabillezî û îman û baweriyê bênin bi wê kîtaba ku nezzele ala Resûlîhî şiyandiye ser Resûlê xwe. Yanî ew kîtaba ku ji Resûlê xwe yî Muhammed re şiyandiye ku Quran a. Îmanê bi wê kîtabê jî bênin û wel kîtabillezî enzele min qeblu û bi wê kîtaba ku berê beriya Quranê Kîtaba ku şiyandî ku çi bû? Tewrat, Încîl, Zebûr. Ha îmanê divê ku em bi va jî bênin. Hemû kîtabê Xwedê, hemû pêxemberê Xweda divê ku em, em bawer bikin û qebûl bikin. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله کەسێ ku kafir bibe bi Allah kafir bibe bi melaiketa Allah qebûl nekê, melaîketa qebûl nekê, we kutûbî û hemû kîtabê wî qebûl nekê. Weke niha fillah û yehûdiya, mesela fillah û yehûdî Quranê qebûl nakin. Fillah Tewratê qebûl nakin. Ê Tewratê Yehûdî Încîlê qebûl nakin. Ve Resûlî kesê ku kafir bibe bi hemû Resûla. Yanî hemû Resûlê wî qebûl neke. Yekî qebûl bike û yekî bes qebûl nakim. Ev dîsa çênabê. Û kafir bibe bi roja qiyametê roja dawiyê ha ev kesê wilo feqet zelle zalalen beîda. Ew ya ji rê derketiya bi rê derketineke dûr û dûr. Ew dûr dûr ji rêya rast dûr ketiya. Naxwe kesê ku îmanê bi hemû kîtaba newênin û hemû pêxembera newênin ew jî ji rê derketiya. Ew î dalaletê de ya. Ew î di rêşaşîtiyê de ya. Û beîden ji riya rastî dûr a. Ê ka em mêzênin fillah baweriya we dibê bi Îsa pêxember heye wilo dibêjin. Dibê baweriya me Încîlê heye. Tamam. Gelo baweriya wa bi Muhammed aleyhissalatu vesselam jî û bi Quranê jî heye? Nexêr. Nexwe ew dalaletê de ne. Di rêşaşîtiyê de ne. Heta go Quran û ji Muhammed re nehatibû, heta go Muhammed nehatibû, hê Muhammed nebûbû pêxember. Ê go li pey Încîlê û Îsa pêxember bûn, ew li ser ya rast bûn. Ew bawermend bûn, ew di hîdayetê de bûn, ew li ser riya rast bûn. Lê kengî goyîdî piştî 570 û tiştek sal, 500 û nêzî 600 salî, êdî got çilî de Pêxember aleyhissalatu vesselam pêxembertî jê re hat, 603 sal filan. Piştî goyîdî Muhammed bû pêxember Xwe Teala Quran jê re şiyan, Goyî dî îmanê bi wî pêxemberê dawiyê newênin û wê kîtaba dawiyê qebûl nekin û kîtabê beriya Quranê jî qebûl nekin ew dalaletê dine di kufrê de ne. Yehûdî jî eynî wilo. Ji xwe Yehûdiya du cara qismek Yehûdî du cara bûne kafir. Qismek Yehûdî du car bûne kafir. Piştî Tewratê re ku Xwe Teala Încîl ji Îsa pêxember re şiyan, van Yehûdiya îman û bawerî bi Îsa pêxember û bi Încîla wî neanîn. Ava hem bûne kafir. Ev bûne kafir. Li ser kufra xwe dewam kirin, dewam kirin. Goyîdî piştî Îsa pêxember re Goyîdî Xwe Teala Muhammed pêxember şiyan û ji Muhammed re Quran şiyan ê Muhammed jî û Quran jî qebûl nekirin bûne kafirê bi Muhammed û Quranê eva du cara bûne kafir. Kufra xwe li kufrê zêde kirin. Kufr li kufrê zêde kirin. Nexwe vana jî dalaletê de ne. Êma Muslimana bawermend baweriya me bi hemû pêxembera heye, bi hemû kîtaba û bi hemû resûla heye. Îsa pêxemberê me ye. Mûsa pêxemberê me ye. Dawûd, Suleyman, Zekeriya, Yehya, Şueyb, Yûsif, Yaqûb, Îshaq, Îbrahîm, Îsmaîl, Şueyb, Nûh, Lût, Dawûd, Nûh pêxember, Adem. 124 hezar pêxemberê ku şiyandin lê belê dî navê wa teva em nizanin navê 25 e tenê Xwedê Teala ji me re gotiya em îman û baweriyê bi hemû tênin. Em yekê jî ku înkar bikin em dibine kafir. Em nabine ji riya heq. Gelî bawermenda gelek cara va mijara em dibêjin ji ber çi îhtiyac zêde zêde pê heye. Lewra em dibînin di va Facebooka de em zehf dibînin ku hê miletê me yê ku dibê em Misliman in haya wan ji va tişta nîna yaw dibê kafir jî wê hene cennetê. Ya wekî ku kafir jî wê hene cennetê. Ê naxwe çima Xwedê Teala çima naxwe pêxemberê xwe yî dawiyê şiyandiya. Wextê ku bawerkirina bi vî pêxemberî ne ferz be naxwe çima dişênê? Çima naxwe şiyandiye? Çima naxwe Quran jê re şiyandiya? Wekî ku îmananîna bi Îsa pêxember ne ferz bû. Piştî Mûsa pêxember re ku Xwedê Teala Îsa şiyan û jê re Încîl şiyan wekî ku ne ferz bû ê de naxwe çima dişênê? Yehûdî divê bû ku îman bi Îsa û bi Încîlê anîbane, neanîn. Bûne kafir. Bû dewra Muhammed aleyhissalatu vesselam îman bi wî jî neanîn, dîsa bûne kafir. Yehûdî du cara bûne kafir. Fileh carekê bûne kafir. Bûne kafirê bi Quranê û bi Muhammed. Suretê Alî İmran ayet 31. Qul tu bibêje ya Muhammed. Ji wa re bibêje in kuntum tuhibbun Allah hege bira hûn hej Allah Teala dikin ê de naxwe fettebi'ûnî bibine tabi'ê min li pey min werin bidine pey şopa min yuhbibkumullah wê Allah Teala jî hej we bike we yexfir lekum zunubekum wê gunhê we efû bike wallahu gafurur rehîm û xwe Teala zehf Dixefirênê û zehf rehmê dikê. Naxwe şertê ku Xwedê Teala hej yekî bikê û bê wela ez jî hej Allah Teala dikim heke divê dawa xwe de bira rast e divê ku çi bikê? Bidê tabi'ê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Îmanê bi Muhammed Pêxember bênê. Wextê ku îmanê pê nênê ew derawa dikê. Ew hej Allah Teala nakê û Xwedê jî hejê nakê. Suretê Nîsa ayeta heşteyî. Dîsa Rabbê alemê dibêje çi? Men yuti'ur Rasul kesê ku taata vî Resulê min bike yanî pêxemberê min î dawiyê ku Muhammed a feqed ata'a Allah wî îtaet û teslîmiyet ji Allah Teala re jî kiriya. Yanî gelê filaha, gelê Yehûdiya heger hûn bixwazin Îtaata min hûn bikin, divê ku hûn îtaata Resûlê min î dawiyê hûn bikin. Heger hûn îtaata vî Resûlê min î dawiyê Muhammed hûn bikin, hingî we îtaata min kiriye. Ku hûn îtaata Muhammed pêxember nekin, naxwe mana ku we îtaata min nekiriye. Wemen tewella kesê ku berê xwe jê bizîvirênê, pişta xwe bidiyê de, bêna wela ez îtaata Resûl nakim, ez Muhammed pêxember qebûl nakim. Tamam. Ya Muhammed, fema erselnake aleyhim hafîzen, me tu neşiyandiye ku tu li ser serê wa nobedar bê, te wezîfa xwe kir. Yanî niha herbê bare neke. Hê me destûra te li herbê nedaye. Tê teblîxê bike, îman anîn anî, neanîn korî ma wa kirî. Êdî piştre Xwedê Teala emr û fermana cîhadê kir. Serê ewil Xwedê Teala emr û destûra cîhadê neda. Peyra emr da got îdî tê bare herbê bike. Yê got bi te re herbê bikin tu jî herbê bike. Nexwe îdî tê Hesênê. Bila kafir werin bi misilmanan re herbê bikin. Zimandirêjaiya pêxemberê Xweda bikin. Zimandirêjaiya dînê Xwedê bikin û bila misilman bihesênin. Wa wilo çêdibê? Ê de naxwe. Dewleta gotî lê tu li kîjan dewletê dinyayê bî. Here li ber wê dewletê raba tişta ku li balê qanûna xwe de kiriye û gotiye sûca. Here wî tiştî bike bê ma dewlet wê ji te re hesênê an no. Ti dewlet ji te re nahesênin. Wê serê te perçiqînin. Ev qat dewletê dinyayê hemû jî dewletê kafiran e. Ê Rojhilata Navîn jî qanûnê wan ê îslamî ne. Hemû yê Ewropayê ne. Ev qat sîlah û eskerê wan ji bo çi ye? Va sîlaha ji bo çi tên çê dikin? Ewropa, kafir, Amerîka, Îsraîl va sîlaha ji bo çi çê dikin? Ev leyîstok in. Leyîstokê zarokan e, oyuncaq in. Nexêr. Ev qad dewlet va sîlaha ji bo çi çêdikê? Ne ji bo yê kuştinê çêdikê. Miletekî ku ji bin nîl ber wê dewletê nerabûye jî û ti zerara wê nadê wê dewletê ji Amerîka, Îsraîl, NATO, Ewropa, Birleşmiş Milletler wê herin wê dewletê îşxal bikin. Ser petrola wa, ser madena wa wê herin îşxal bikin. Bi çi va sîlehê xwe? Çima va sîleha çêdikin? Ana ya ku werê bela xwe te bidê tu jî pê re şer bikê tamam em ê normal e. Ya dewletê ku bela xwe li te nadin û ji xwe nikarin bela xwe li te jî bidin. Tu çê axa wa tu îşxal dikî. Dewletê kafira vaqa sîleha çêdikin ma ne ji kuştinê re. Ji kuştinê re çêdikin. Kes behsa kuştina va dewleta nake. Lê goyî dî îslamê ji bo hakimiyeta dînê xwe teala harb kir dê ma çima di îslamê de kuştin heye. Ê helbet wê kuştin hebê. Ma ket kîjan dewletê dinyayê de qanûnê kîjan dewleta neyarê xwe nakujê. Yanî here dewleteke Ewropayê neyartiyê pê re bike. Here dewleteke ji vayê Rojhilata Navîn ji xwe ve dibe misilman in. Here neyartiyê li ber bike. Bê ma ew dewletê were te kujê yan na? Ev kesê ku tu wilo dibêjî tu bi xwe jî tê tu serok û mezinek bê û yek li ber te rabê tê wî bikujê. Ne wilo? Belê. Çima tu vî heqî ji xwe re dibînî? Lê çima bila heqê Allah Teala ku milkê erd û asîman e ê wî ya? Çima bila ew emr û fermanê neke ku bê hûn jî bi neyarê min re herbê bikin? Di İslamê de herb heye. Kî çi dibêje bila bêjî. Dewletê dinyayê ji bo qanûn û nîzamê xwe va sîlahê giran, va çekê giran çê dikin. Dinya kirine gola xwînê. Kes ji vê re tiştekî nabêje. Lê go İslam cîhadê Ferz dike dibê ma çima di îslamê de cîhad heye. Ê hûn jî cîhada xwe dikin. Cîhad mana xebat, herb. Ê hûn jî herbê dikin. Ma hûn nakin. Ê em jî em ê kin. Sûretê Texabûn ayet 12. Ve eti'ullaha ve eti'ur Resûl. Îtaata Allah bikin û îtaata Resûl bikin. Mesela Xwe Teala li vê dirê emr û ferman dike. Divê îtaat û teslîmiyetê ji Allah Teala re bikin û îtaat û teslîmiyetê ji Resûl re. Wî Resûlî re yani wî Resûlê ku min ji we re şandiye ku Muhammed aleyhissalatu vesselam. Îtaata wî bikin. Bê çi ji we re got? Hûn ê qebûl bikin. Fe in tewelleytum heger we pişta xwe dayê da we got wela em qebûl nakin, em îtaat û teslîmiyetê ji Xwedê û Resûlê wî re nakin, temam. Fe innema ala resûlînel belagul mubîn. Wezîfa Resûlê me heta niha çi ya? Got teblîgateke eşkere ji we re bike. Teblîgatê ji we re kê? Ka êdî heta Xwedê Teala pey re emrê cîhadê bide. Êdî di dewra Medînê de Xwedê Teala emrê cîhadê da. Ya hûn ê îtaata Xwedê û Resûl bikin yan em ê bi we re herbê kin. O xedas. Vir de wê de nîne. Ha. Suretê Nur ayet 51 û 52. Gelî temaşevana divê gon va tişta baş zanibin. Lewra hê gelek Mislimanê ma em dihêna xwe dinê de diva Facebooka da. Avan kafirê neyarê İslamê dimirin. Eşkere eşkere neyartiya İslamê dikin û Quran û hedîs eşkere eşkere dibêjin yê ku îmanê bi hemû kitabê min û bi hemû pêxemberê min newênê ew kafir in. Cihê wa ceheneme ya. Eşkere eşkere dibê ez rehmê li wan nakim. Roja qiyametê ez rehmê li wan nakim. Xwe Teala digel ku wilo eşkere eşkere bi hezar cara di ayetê xwe de di hedîsa de Xwe Teala gotiye ez rehmê li kafira nakim, ez rehmê li neyarê xwe nakim. Yani li vê dinyayê ez ê rehmê li wan bikim lê qiyametê de ez rehmê li wan nakim. Cihê wan ceheneme ya. Hê jî em dimêzê li ku Mislimanê me di Facebookê de taziya wî binê fotoğrafê wî de dibê rehma Xwedê lê bê cihê wî cennet bê. Allah Allah ya. Divê bila dilê wan ji me nemênê. Ê neyîdî hûn ji Xwedê ji xwe dixeyîdênin. Gava tu mirî tê çê ber destê wî an tê çê ber destê Allah Teala. Belê gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî parve bikin. Bişênin. û hevalê xwe dawetî vê sayfa me bikin bila ew jî biecibênin û bişopênin begen bikin paylaş bikin yani em ê cana bi tirkî jî bêjin deqene hûn fêm bikin gelê temaşevana. Suretê Nîsa na. Belê. Suretê Nur. Suretê Nur ayet 51 52. İnnemâ kâne qewlel mu'minîna Muheqeq gotina bawermenda Îza du'û îlallâhi ve rasûlihî Dema ku dawa we hate kirin bal Xuda û Resûlê wî ve ji bo çi? Me bakire bawermendekî me got were bal Xuda û Resûl ve ji bo çi? Liyehkume beynehum ji bo ku Allah Teala û Resûlê wî di nav we de hukum bikin. Wê Xuda û Pêxember hukmê xwe bikin, wê qerarekê bidin, wê we mehkeme bikin. Divê ku bawermend li hember vê daxwaziyê çi bibêjin? Ha divê ku vî tiştî bêjin. En yeqûlû semî Ya Rabbî me gotina te me bihîst. Ya Resûlê Xwedê me gotina te bihîst û em teslîm in. Me îtaat kir, me serî jê re tewand. Yanî gava me bawer me bakire bawermend da. Heke tu dibê ez bawermend im û me bakir me got were. Di vê meseleyê de bila Xwedê û Resûl qerara xwe bidin. Bila Xweda û Resûl hukm bikin. Heke bira te heqîqî ba. Cana înternet qut dibe gelî temaşevanan li qusûrê nemêzênin. Naxwe gotina bawermenda wextê ku dawa we hate kirin bal Xweda û Resûlê wî ve ji bo ku hukm bikin. Di nava wa de dibê ku çi bêjin? Bê me bihîst û me teslîm bû, taat û teslîmiyet jê re kir. Ha ve ulaîke humul muflîhûn. A êd kar û qezencê de û serfiraz û xilasiyê de ev in. Naxwe em ê bawermendê heqîqî ê ku dawa xwe de rast in em ê çilo nas bikin? Yaw dibê ez musluman im. Kesekî got bê hey hey ez kafir im kesî wilo nîne. Kesî negotiye ez kafir im. Kêm kes, kêm hindik kes eşkere eşkere dibê em kafir in. Lê hemû zehfê milet bê em jî musluman in. Dibê elhemdulillah em jî musluman in. Înşallah, maşallah, barekallah. Gotin motinê wilo heta li mêj jî dikin, diçine hecê jî. Dibê em musluman in. Ya hema wilo bi devkî çênabê. Em ê test bikin, test. Em ê wî ceribênin. Em ê wî di laba ha vê laboratuarê re em ê derbas bikin. Ka tehlîlê wî em ê girin. Mêrik çê textor dibe tiştekî min nîne. Dibe ez jî sip û saxlem im. Textor ya dibe ne esil tu bêjî. Ka em ê xwîna te tehlîlê te em bidin laboratuarê. Heta îdrara te jî, mîza te jî em ê tehlîlê wê kişênin. Bikin. Ne esil tu bêjî. Ka hena mêr xwîna te tehlîl bikin. Ka nexweşî heye nîne. Dibê ez Müslüman im filan kes. Tamam. Tu dibê ez Müslüman im de ka aha. Wera tu Müslüman î. Ha vaye test di vê ayetê de ye. Suretê Nur ayeta 51 52. Di vê ayetê de Müslümanetiya te wê te, were testkirin. Yê were cerbandin ka rasan virra. Were Xuda û Resûl bike hekem. Qanûna Xudê û Resûl bike anayasa. Heger got semî'na wa ata'na min qebûl kir û min bihîst û min qebûl kir tamam. Ew rast e û di kar û qezencê de ye. Î di xilasiyê de ye. Got bê na wela ez hakimiyeta Xudê û Resûl qebûl nakim. Ez ê qanûn û nîzama deynim bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê. Ew hingî înê di kar û qezencê de ye. Wa men yutî'illâhe ve rasûleh Kesê ku îtaata Xuda û Resûl bike, yanî ji hukmê Xudê û Resûl re teslîm bibe, ve yexşellahe û ji Xuda bitirse, ve yetteqhî û teqwaya wî bike, Teqwayî yanî tiştê ku gotî bike bike ê ku gotî neke neke. Ha feulaike humul faîzûn. Ha ê di kar û qezencê de ha ev in ne ti kesî dî ya ku îtaatê bikin. Ê ka bakin. Serokê dewletê dinyayê hemî ê Rojhilata Navîn dibe elhamdulillah em jî misliman in. Ê ser sera tamam ez misliman im. Ê ka ba qanûnê Ewropayê bavêje. İstanbul Sözleşmesi ya xwe bavêjin. Ya ku we ji Ewropayê aniya. Layîqliqa Fransayê, komûnîzmiyê, sosyalîzmiyê, demokrasiyê, layîqliqê û qanûnê Ewropayê û kafira û ê beşerî bavêjin. Qanûna ku Xwedê û Resûl aniye ji me re vê bikin anayasa. Dibê na wella em wê qebûl nakin. Ê na ku hûn e dawa xwe de hûn virra dikin. Û ne rast in. Naxwe Muhammed hatiye ji bo çi? Hatiye ku hukm bike. Qanûna Xwedê ji me re bêjî. Mesela di vaqa ayeta de îtaata Xwedê û Resûl her tim bi hev re ya. Îtaata Xuda bikin, îtaata Resûl bikin. Îtaata Resûl, îtaata Xwedê Teala jî. Sûretê Nûr ayeta 54 a. Qul dibêje ya Muhammed Ati'ullah ve ati'ur Rasul. İtaata Allah Teala bikin û itaata Resul bikin. Mece dîsa. Tekrar tekrar bi hezar cane tekrar dikê. Fe in tewellew heger pişta xwe bidin neta yani itaata Xwedê û Resul nekin fe innema aleyhi ma hummila wezîfa Muhammed tişta ku me lê bar kiriya barê wî barê wî ya. Yani me gotiye tê teblîgatê bike. Wa aleykum ma hummiltum û barê we jî li ser we ye. Gunhê we ji we re. Got êdî wezîfa we jî got we qebûl kiribana win teslîm bûbana. Ve in tuti'uhu eger govana itaata Xuda û Resûl bikin tehtedû hûn ê hîdayet bibin. Naxwe yek rêya hîdayetê heya. Hîdayet bi çi çêdibe? Bi itaata Xuda û Resûl çêdibe. Got itaata Xudê û Resûl ne wê kirin ew ne di hîdayetê de ne, ew dalaletê de ne, ew di kufrê de ne. Ne ku em ê di limêj û rojiyê tenê de me îtaata Xwedê bikin. Limêja me bila weke mêja pêxember bê. Tamam. Rojî girtin jî em ê weke pêxember em ê rojî bigirin. Wextê ku em çûne hecê jî em ê şert û şirût û erkanê hecê jî em ê weke pêxember bikin. Di va mesela de tamam. Heta gava me qurban me gurand Em ê qurbana xwe jî li gorî şert û şirûtê ku pêxember gotin em ê wê jî wilo kin. Lê deka êdî bila mehkeme, bila mîras, bila ceza hiqûqî, bila tîcaret, berdan, mehkeme, eğîtîm, Qanûn, anayasa, bila jî weke Xwedê û Resûl bin dibê na. Dibê di vir de em ê layîqlik û demokrasiyê kine dewrê de bila milet qerara xwe bidê, milet jî wekîla ji xwe re rakin û êdî wekîlê milet çi qanûn qebûl kir esil ev e. Xwedê Teala gotiye min cezayê diziyê gotiye destê wî jê kin. Ew dibê na em di vir de bi ya Xwedê û Pêxember nakin. Em desta jê nakin ya dibê dest jêkirin çênabe. Êna xwe tê çikê yekî got dizî kir ya dibê em ê wî kine hepsê de. Tamam haka şerpezekî, berengazekî, feqîrekî, şivanekî, gavanekî dizîke kir. Ew qanûna got çê kirin heger şeş hey cezayê hepsê heger salek wê bidinê de. Lê heger ew serek û mezin û giregirê dewletê diziyê bikin yan yekî nas û dostê wa diziyê bike qanûn ji wî re ew cezayê ku wa bi xwe çêkirî ji wî re jî nakeve dewleta. Feqîrê belengazê şerpeza dizîke kiriya yê bê me qanûnê çê kiriya me vê qanûnê gorî vê qanûna me te ceza bikin. Lê ew êdî bi trilyona didizin Bi katrilyona didizin malê xezîna xezînê hemîkî diberdine berîkê xwe û nas û dostê xwe ji wan re ceza meza nîne. Qanûnê wa bi wa ve nadin. Qanûnê beşerî her tim bi miletê belengaz ve didê. Ya de carekî bila qanûn berê xwe bidê te jî bila ew qanûna ku te çêkirî bila bi te ve jî bidê. Na bi wî ve nadê. Her tim bi miletê belengaz ve didê. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Wa ma atakumur rasulu fexuzuhu wa ma nehakum anhu fentehu. Dîsa Sûretê Heşr ayeta hefta. Tişta ku Resûlê min da we bistînin, qebûl bikin. Tişta ku nehya we jê kir, qedexe kir, xwe jê dûr bikin. Û wettaqullah teqwayîya Allah Teala bikin. Innallaha şedîdul îqab lê muheqeq Xwe Teala ezabê wî zehf dijwar e. Ezabê Allah Teala dijwar e. Yanî gava win biya pêxember nekin ezabekî dijwar li benda we ye. Naxwe li vê dê Resûl neze dibê got tişta ku Resûl da we çi dibê bila bibê. Yanî emrek, qanûnek, fermanek li we kir dibê ku hûn qebûl bikin. Nehyek, tiştek li ser we nehî kir ku vî tiştî nekin dibê ku hûn xwe jê dûr bikin. Mesela naxwe rola pêxember ne hema postecî ya. Tê posteciyê dewletê kaxezekê têne destê te dikê navla pê te de û eleqa xwe ji tiştekî dî nayênê. Wezîfa Muhammed ne hema we mesaja Xwedê ji te re têne û xilas. Xwe Teala yetkî daye destê wî ku ew jî tişna emir bike, tişna qedexe bike, nehî bike. Ev emir û fermanê pêxember got li me dike ne ji serê xwe ya. Dîsa Xwedê Teala yan biriya Cebraîl, biriya Quranê wehyê, wehya Quranê jê re dibêje yan di xewnê de, yan wilo tavêje ser qelbê wî. Mesela her tim Xwedê Teala behsa xwe û Resûl bi hev re dike. Erê. Suretê Suretê Nîsa ayeta 59 gelî temaşevana Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna Etî'ullaha ve etî'ur Resûl Îtaata Allah Teala bikin û îtaata wê Resûlî jî bikin. Yanî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Eva mêzena Xwe Teala behsa xwe tenê nake. Îtaata min jî dibê bikin û îtaata Resûlê min jî bikin. Yanî Resûlê min jî ji xeynî Quranê wê tişna ji we re bêje. Ji xeynî vê Qurana ku hûn dixwînin wê biriya wehya ku ez tavêjime ser qelbê wî yan di xewnê de tişna jê re dibêjim hûn ê di vir de jî îtaata wî bikin. Û îtaata we ûlil emrî minkum û wî serok û mezin û rêveberê ku ji we bê. Ûlil emr yanî serok, mezin, rêveber, yöneticiyê ku ji we bê, ji we. Yanî misliman bê, bawermend bê. Yanî qanûna Xwedê bike anayasa. Naxwe ew serokê ku qanûnê Ewropayê, layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm û û Îstanbul Sözleşmesiyê li ser me uyguleme bike, ew ne serokekî ji me ye. Ew ne mezinekî ji me ye. Em ê îtaata kîjan serokî bikin? Serokê ku ji me bawermenda bê. Yanî kîtaba Rebul Alemîn, hedîsên pêxember li ser me bike anayasa, bike qanûn û nîzam. Me bi wê ku me yonetme bike, ew bû ji me ferz e ku em bi ya wî bikin. Lê ku ne bi qanûna Rebul Alemîn me yonetme bike, ew ne ji me ye, em îtaata wî divê ku em nekin. Gelî bawermenda ê car carna tu bikê nekê di nava bawermenda şer û pevçûnk û xir û cir û miqirsî dawa û filan wê tiştin cana çê bibin. Cana misliman wê şer û pevçûnk nava wa de çê dibê. Ez ê bê ev heqê min e tê bê na wele yê min e. Ez ê bê ez ê heqlî me tê bê ez ê heqlî me. Ez ê bê weke min e tê bê na wele weke min e. Cana misliman wê pevçin. Carna jin û mêr wê pev çin. Carna ev mala ha ev mala ha wê pev çin. Ev gundê ha ev gundê misilmana du gundê misilmana wê pev çin. Du bavik û du eşîre du qebîle du dewletê misilmana yanî ji xwe divê ku du dewletê misilmana nebin. Misilman hemû divê ku yek dewlet bin. Yanî du qebîlê misilmana wê pev çin. Wê carna şer û pevçûngê çêbê. Daweke wa, xire cureke wa wê çê bê. Ê dibê ku em çi bikin naxwe? Em ê çilo xwe çareser bikin? Em ê çilo xwe jev safî bikin? Em ê bi çi mehkemeyê xwe mehkeme bikin û xwe jev safî bikin? Receta wê Xwedê Teala ev jî ji me re gotiye. Meze Xwedê û Pêxember ne hema behsa li mêj û rojiyê tenê ji me re dibêjin. Ez û cîranê xwe ketine qirka hev de. Em ê xwe bi çi jev safî kin? Ha receta wê jî dibêjê. Fe in tenazatum fî şeyin. Heger ku we di tiştekî de we miqirsî û mucadele û şer û pevçûn ku we kir, hûn ketine zîqa hev de, hûn ketine qirka hev de, ferudduhu îlallahi we resûlî, wê dawa xwe vegerêne bal Xwedê û Resûlê wî ba. Muraceetî Xuda bikin, yanî muraceetî Kîtaba Rebbil Alemîn Quranê bikin û muraceetî Resûl bikin, yanî sunneta wî, uygulema pêxember, hedîsên pêxember. Yaw ez dibê heq heqê min e tu dibê ê min e. Ez dibê weke min e tu dibê na wala weke min e. Yaw heyran ne weke min ne weke te. Ka em ê herin. Kîtaba Xwedê, hedîsa pêxember çi dibêjê? Em ê dawa xwe mehkeme li cemê mehkeme bibin bila Xweda û Resûl qanûna Xwedê û Resûl bila me jev safî bike. Hager heq da min ji xwe da min. Da te da te. Em ê xwe wilo jev safî bikin. Naxwe divê ku heke em Musliman bin, em dawa xwe vegerêne bal Xwedê û Pêxember. In kuntum tu'minune billahi vel yevmil axir. Heger bira îmana we bi Xweda û Resûlê wî û Quran roja dawiyê heke bira îmana we pê heye, divê ku hûn naxwe hûn dawa xwe bibine bal anayasa Îslamê. Quran û hedîsê. Divê ku em dawa xwe bibine bal Quran û hedîsê ba. Ê ka niha em karin dawa xwe bibine bal Quran û hedîsê ba? Nexêr, dewleteke îslamî nîne kî. Ka niha di dinyayê de dewleteke ku anayasa wê îslam bê, şerîet bê, Quran bê, hedîs bê, sunet bê. Dewleteke wilo heye? Nîne. Naxwe divê ku dewlet ewil îslamî bê, yonetim, anayasa, Şerîeta Rebbil Alemîn bê, deqene cana ku dawe û xir û cir û meseleyê me çêbûn, em herin li ba Xwedê û Resûl mehkeme bibin. Ê niha em diçin li ku dê mehkeme dibin? Gelî temaşevanan, em diçin bi qanûnê Îstanbul Sözleşme, bi qanûnê beşerî, layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmî em mehkeme dibin. Em ne qanûna Xwedê û Pêxember mehkeme dibin. Zalike xeyrun ve ehsenu te'wîla. Ha ev mehkemekirina bal Xwedê û Resûl ve çêtir e û encam û dawiya wê jî xweşiktir û spehîtir e. Yanî heger em dawa xwe hene bal Xwedê û Resûl mehkeme bibin wê çêtir û baştir bê û encam û netîce jî wê xweşiktir û spehîtir bê. Lê wela guhan bê em ê çine qanûnê Ewropayê, layîqliq û demokrasî û Îstanbul Sözleşmesiyê em ê kine hekem û mehkeme wela dawiya me ne xêr e. Aha em ê dibînin. Ya îro li gorî qanûnê Ewropayê, Îstanbul Sözleşmesiyê, Jinek ser tiştekî pûçik got zilamê wê ya pê de xeyîdiye yan nexeyîdiye. Welew pê de nexeyîdî jî bê got bê wela Ez ditirsim ku îşev li mixê bi min de bixeydê. Wê herê muraceatî Îstanbul Qanûnê Beşerî bike. Wê ji mêrik re bêjin heydê ji malê dûr keve. Jinik bê wela ditirsim ku li min dê. Qanûna Beşeriyê bê heydê naxwe wî ji malê derxe. 200 metra ji dûrî mala xwe ba. Her li dereke dî li cadê, li otêlê, di ereba xwe de raza û dûrî malê ba û jinik êdî sevgiliyê wê hebe, herê sevgiliyê xwe bênê mala mêrê xwe û zinayê bi hev re bikin. Qanûnê beşerî bê misadê dike. Her roj televizyona de tiştê wila nabîzin. Keça yekî nazewcê, kurê yekî nazewcê. Îdî navê zinayê jî kirine sevgilî. Çiwa keça min sevgiliyekî wê heye. Heta karê sevgiliyê xwe bênê malê jî mala min. Li oda dinê bi hev re ew sevgiliyê xwe bimênin. Ez werim wa zetim bikim, ez bi keça xwe de bixeydim. Ez şeqamekê li keça xwe bidim. Ew keça min terq wê herê muraceetê qanûnê Avrupa, İstanbul Sözleşmesi, wê bike, wê bê wela bavê min li min xistiye. Qanûna Îstanbul Sözleşme, Qanûna Beşeriyê were bi qirka min bigire, destê min kelepçe bike, min bike hepsê de. Te çima li keça xwe da? Ez ketime hepsê de. Êdî keça min wê sevgiliyê xwe êdî rehet îde ne li mal im, ez êdî hepsê de ma. Êdî keça min bê nîkah û bê zewac wê herê sevgiliyê xwe bênê malê wê bi hev re zinayê bikin. Eynî wilo ye. Yani vî tiştê ku ez dibêjim ne xiyal e, ev rastî ye. Zûdê salek berê we televîzyona de di xebelera de dane nîşandan. Bajarekî ji va bajarê Banî. Mêrik zilam tê malê gova keça wî yek sevgiliyê xwe aniye malê û tê wa zetim dike wa bi hev re dibînê şeqamekê lê dê ha şeqamek. Tiştekî dî nekiriye. Keçê çû bavê xwe şikayet kir, qanûnê jî wî sûcdar kir, ceza dayê da. Ê dê were safî kir. Mana wê çi ye ev qanûn dibêje ey bavê keçikê. Keça te çi dike, zinayê jî bike, çi jî bike tê çavê xwe jê re girê û xilas. Xwe bênamûs bike, xwe deywîz bike. Ha mana wê ev e. Zina serbest. Lê êdî got keça min e di bin 18 salî re 15, 16, 17 êdî keyfa wê zewacê re tê, dixwaze bizewcê, gihaya, balix bûya, bîra zewacê dibê, dixwaze bizewcê. Yek tê dixwaze keyfa wa jev re hat, ez keça xwe bidimê de, min keça xwe dayê de, min lê nîkah kir bi helaliya Xwedê, bi izn û destûra Xwedê, min lê mehr kir. Dîsa qanûna beşerî yê werê bê te çima keça xwe di bin 18 re te çima zewicandiya? Ya va qanûna beşerî çi kir? Wê min kê hepsê de û yê mêrê wê jî bi kê hepsê de keçik ma bi tenê. Êdî keçik bila herê zinayê bike serbest e. Yaw ew keçika 16 salî 17 salî bizewicê bi helalî li cem mêrê xwe bê yasak e. Lê got ew keçika 17 17 salî hero sevgilîkî wê hebe serbest e. Ne bavê wê karê bixeydê, ne birayê wê karê bixeydê, ne ti kes. Kes nikare pê de bixeydê. Ha me got bê ma tu çima wilo dikê? Terq wê xwe di hepsê de bînin. Ê ka êdî çawa çêdibe gelî Mislimanan, gelî temaşevanan? Ka werin êdî vî tiştî safî kin. Ma êdî çima êdî ev bela newne serê me? Ma êdî çima bila erdhej û depreme û zelzele li me çênebin? Ma êdî çima bila xela bi ser me de newê? Ma êdî çima bila tofan û lehî û bela û nexweşî çima êdî bila bi ser me de newin? Ev hê hindik e ji me re. Zewac yasaq, zina serbest. De were safî ke. Gelî temaşevana Sûretê Nîsa ayeta 64 a. Em ê vê ayetê jî bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselna min rasulin illa liyuta'a bi iznillahi. Me ti Resulek me neşiyandiya. Yani çiqa Resulê ku me wî şiyandibê hemû pêxember me ji bo çi şiyandina? Ya Resul ji bo çi tên? Liyuta'a bi iznillahi. Ji bo ku îtaet û teslîmiyet ji ware werê kirin bi izn û destûra Xwedê. Yani Xwedê emir dike dibê va Resulê min hûn ê ji ware îtaet û teslîmiyetê bikin. Resulê min çi ji were got hûn ê qebûl bikin. Weke niha dewlet qaymeqamê xwe, waliyê xwe dişênê vê dirê. Zilamê mezinê dewletê nikarê werê hemû gund û hemû bajara ji miletê wî bajarî re bê halo bikin halo nekin. Dewlet serokê wê li wê dirê ya. Waliyê xwe, qaymeqamekî xwe her bajarekî walîkî, qaymeqamekî dişênê. Divê vî qaymeqam û walî çi ji we re got hûn ê biya wî kin. Miletê bajêr, miletê gund mecbûr biya vî walî qaymeqamî bikin. Gava li ber wî qaymeqamî rabin, li ber wî emniyet amîrî, li ber wê qereqol qomutanî, li ber wî walî rabin, dewlet dibêje dibê weke got li ber min rabûye. Wî ceza dike. Ê Resûl jî ji bo çi hatina? Xwe Teala çima Resûla dişênê? Liyuta'a bi iznillahî. Bi emr û destûra Xuda ji bo ku îtaata wî werê kirin. Naxwe wê Resûl tiştekî ji me nebêjê. Filan tiştî bike, filan tiştî neke. Xwe Teala ev yetkê daye wî. Filan tiştî bike, filan tiştî neke. Welew ennehum iz zalemû enfusehum. Heger wextê ku vana zulm li xwe kir, yanî neheqî kirin, guneh kirin, bêemriya te kirin. Ya Muhammed, wextê ku vana bêemriya te kir. Ava wextê ku bêemriya te bikin weke ku zulmê li xwe dikin, neheqiyê li xwe dikin. Caûke, ya Muhammed ku hatibane cem te, festexferullaha, Daxwaziya efwa xwe ji Xwedê Teala kirbana, westexfera lehumur-resûl û Resûl jî ji wan re îstixfar kirbana, efwa gunhê wan ji Xwedê xwestibana, yanî bila bêemriya te kiribûn, bi te re nehatibûne herbê, bila eva zulm li xwe kirin, bila hatane gotibana em daxwaziya efwa xwe ji gunê gunhê xwe ji Xwedê dikin û pêxember jî îstixfar ji wan re anîbana. Hingî lewecedullah tewaben rehîmen wê dîtane ku Xwedê Teala zehf tewba qebûl dike û zehf rehmê dike. Erê. Naxwe divê ku Resûl îtaata wî werê kirin. Gelî temaşewana bi Xwedê ayet zehf in. Ayetê di vê derheqê de zêde zêde ne. Lê êdî em ê ji mecbûrî em ê bidine sekinandin ji bo ku hûn jî aciz nebin. Naxwe bi Xwedê ayet zehf in. Maşallah em nizanin em ê kîjanê bêjin kîjan nabêjin. Weke însanekî birçî herê ser sifreke xwarinê ku deh texlîtê xwarinê li wê dirêne yek ji yekê xweştir. Dimênê heyîrî nizanê kîjanê bixwî. Ewil vê bixwim, ez vêya bixwim, ez vê bêjim awa ez vê bixwim awa dî dimênê, ez vê bixwim awa dî dimênê. Hemû yek ji yekê xweştir in wî birçiya. Nizanê kîjanê bixwênê, kîjanê nexwênê. Îdî maşallah ayet jî hengî zehf in. Îdî nizam ne ez ê kîjanê bêjim, kîjanê nabêjim. Îdî gelî temaşevana bila li vê dirê bes bê. Em ê li vê dê bidine sekinandin. Xwe Teala xêra û qebûl bikê Xwedê ji we razî bê. Em ê hinekî jî li pirsê we mêzînin. Got destûra we hebe. Hûn aciz nebûbin. Em ê hinekî li pirsê we mêzênin. Gelê temaşevana deqekê ji min re destûrê bidin. Belê gelî temaşevana xwişk û birayên hêja geleka selaf dana em ji wan re dibê aleykum selam û rehmetullahi û berekat Xwedê ji we razî bê Xwedê xêra we qebûl bike. Ê got selam dana em ji wan re dibê aleykum selam û rehmetullahi û berekat. Yekê gotiya, Xwedê Teala Tewrat û Încîl jî şiyandiye ma çima hûn ber wa dirabin? Yaw em li ber Tewratê û Încîlê em ranebûne. Îman û baweriya me bi Tewratê jî heye, bi Încîlê jî heye, bi Zebûrê jî heye. Lê bi kîtaba dawiyê bi Quranê jî heye. La nuferriqu beyne ehedin minhum. Em tu ferq û cudatiyê nagirine bera wan de. Xwedê Teala herî dawî kîjan kîtab şiyandibe dibê ku em li pey wê herin. Erê em bawer dikin ku Încîl jî kîtaba Xwedê ya. Erê em bawer dikin ku Tewrat jî kîtaba Xwedê ya. Lê belê niha em li pey Tewrat û Încîlê naçin. Xwedê Teala gotiya kîtaba min e dawiyê kîjan hûn ê li pey wê çin. Û ji xwe Tewrat û Încîla orjînala heqîqî nemaye jî. Eva ku niha di piyaseyê de ye, di dinyayê de ye Încîl û Tewrata ku heye, ne ew Încîl û Tewrata heqîqî orjînala ku Rebbil Alemîn şandiye. Ya ku filah û Yehûdiya xira kiriye pê lê hiştine. Ku a heqîqî bane di a heqîqî de Xwedê Teala wesf û nîşaneyê Muhammed dibêje. Di Tewratê de jî û di Încîlê de jî Xwedê Teala behsa Muhammed dike. Wesf û nîşanê wî têne. Yanî dibê îmanê pê bênin. Ku îro Încîla heqîqî hebana, ew Încîl berê me dê Quranê, berê me dê Muhammed. Dibê hûn ê îmanê bi va bênin. Ku niha piştî vê Quranê re kîtabeke dî hatibana, pêxemberekî nû piştî Muhammed re hatibana û ji wî pêxemberî re jî kîtabek hatibana, dibê ku îdem dev ji Quranê berdin, em ê dîsa bawer bikin ku Quran kîtaba Xwedê ye. Em ê dîsa bawer bikin ku Quran kîtaba Xwedê ye, lê em pê emel nakin. Êdî kîtaba piştî Quranê ku hat, Em ê biya Quranê bikin. Gelî temaşevanan bêguman vê dê jê safî bikin. Em baweriyê bi hemû kîtaba tênin. Lê ê got bê em li pey Încîlê ne û li pey Tewratê ne ha ew îmanê bi hemû kîtaba nayênin. Hemû kîtabê Xwedê qebûl nakin. Quranê qebûl nakin. Ê me em hemû kîtaba qebûl dikin. Em hemû pêxembera qebûl dikin. Em mecbûr in îmanê bi Îsa pêxember jî bênin. Bawer bikin ku Îsa pêxemberê Xwedê ye, Mûsa pêxemberê Xwedê ye. Lê belê ew Muhammed pêxember qebûl nakin. Êma em ti ferq û cudatiyê nakin. Êwana û ferq û cudatiyê dikin navbera pêxember û kîtaba de. Ferqa me wajib ev e. Ê got dibê ev ya vir û derewa dibêjê li me guhdarî neke wekî ku em vir û derewa dibêjin li me guhdarî nekin. Hineka bi zorê hûn anîne li vê dirê. Hineka telefona we vekiriye û aniye ser vê sayfa me. Me bi zorê li we nekiriye. Wekî ku em vir û derewa dikin li vir û derewa guhdarî nekin. Tu çima guhdarî dikî? Guhdarî nekin. Em kitaba Rabbil Alemîn dibêjin, hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjin. Tu bawer nakê hene derkeve. Gelê temaşevan el pirsê we dimêzênim. Yekî gotiye ma şert e ku em bi mezhebekî ve girêdayî bin. An em dina her çar mezheba jî em pêk bênin. Ma çê diyan çê nabê. Ya divê ku em ji çarçeva Quran û hedîsê yanî ji çarçeva ve her çar mezheba em dernekevin. Piştî got tu ji çarçova ve her çar mezheba derneketî. Ha ji xênî va çar mezheba mezhebne dî jî hene lê wilo meşhûr nebûne ew jî heq in. Wilo zêde weke ve her çara meşhûr nebûne. Ew jî li gorî Quran û hedîsê ne. Ji çarçova va dernekeme tî li ser ya rastî. Yanî lewra ev mezheb li gorî Quran û hedîsê çêbûne. Yanî tiştekî zidê Quran û hedîsê tê de nîne. Yek dibê ma qasqo herama an na. Belê qasqo herama. Mo qasqoyê çênekî. Yek dibê ma miho herê li Ewropayê jiyanê bikê me heram e an na? Nexêr. Erd erda Xwedê ye. Te herê ku dê jî piştî got tu ji çerçeva Quran û hedîsê dernekevê, dînê xwe îslamê bimeşênê, erd erda Xwedê ye. Ji xwe qence baş e. Te herê ku dirê ji xwe heq e ku te herê nav kafira dera ku îslam lê nîna tu li wê dirê misilmanetiya xwe xweşik pêk bênê ku tu îslamê li wê dê bela bikî. Tiştekî baş e. Û gelî temaşevana vê mesela nexta pîrekan. Yek wê keça xwe bizewicênê, ji xeynî zêrê ku keçik ji xwe re dixwazê, bavê wê, diya wê, xaltî ku metikê wê, xuhê wê, birayê wê, ew jî ji xwe re tişna bixwazin, ev heram e, guneh e. Qajikî jî divê ku ji xwe re nexwazin. Bavê keçikê, diya keçikê, xuhê wê, birayê wê, qajikî jî, qedehekê jî ji xwe re bixwazin heram e. Lê heq heqê keçikê çiqas ji xwe re bixwazê bila bixwazê. Lê dîsa ya baş ew e zewaca herî bi xêr û bereket mesref çiqa hindik bê heramî û îsraf tê de newê kirin. Ya qenc û bereket ew e. Lê belê dîsa heq heqê keçikê çiqas ji xwe re bixwazê bila bixwazê. Em nikarin bê wela ji hilqasî zêdetir neka. Heqê wê dixwazê bila komek zêr jî bixwazê. Heqê wê lê dîsa ya qenc ew e ku bar sivik bike. Lê bavê keçikê nikarê milyonekê ji xwe re bixwazê. Ku bixwazê heram e. Guneh e. Ya ji xwe zêr giran bûye, biha bûye. Nikarin zêrê keçikê bikirin. Wê dî bi ser de jî bav û diya keçikê û xaltîk û xwehê wê jî dibê ka herekê nizam çi ji me re. Go raz nebû teyrokê jî lê kir. Go rovî nediçû kuna xwe de go hejek bi dûvê xwe vekir. Ya em nikarin keça xwe bizewicên hengî bar giran bûye. Zêr biha nin, mesref biha bûye. Ka mesrefa kuafêrê, ka mesrefa gelinlik, ka ya duyîn salonî, ka a kemaçê, ka a çalgiyê, ka a nizanim ya çi, ka ya nizanim çi. Û sed mesref li dere ha û ji xênî zêrê pîrekê ev ne bes û êdî ka êdî bavê keçikê û diya keçikê û xweha wê birayê wê û xaltîk û metikê wê jî têr zêr bika. Naxwe we zewac we we rê li ber girt. Heram e guneh e. Ew tu keça xwe difiroşî qey. Yek dibê elva markêta dişixulim îdî Iraqê alqolê ez dua refa de bi cih dikim ma heram e an ne belê heram e. Welew tu di wê markêtê de tu nera jî Iraqê jî tu nera jî şûşe Iraqê jî tu dua refa de bi cih nekê jî tu biskewîta jî di wê refê de tu bi cih bikê tu mast û penîr jî tu di wê de de bi cih bikê tu di wê markêta Iraqê de tu dişixulê Ku Iraq lê tê firotin tu jî şirîkê wî gunhî. Divê ku tu di wir de neşixulî. Ji xeynî Iraqê di wê marketê de kurik û keçik dişixulin û keçik tazî û rût bi wan cil û qiyafetê vekirî û tazî û di rex hev de û bi hev re dişixulin ji xwe ev guneh e. Ev jî guneh e. Dev ji vê ber de hemû tişt guneh in yanî. Divê ku dera ku kurik û keçik rût û tazî nav hev de û bi hev re henek û gelefelika û civatê dikin Ev ya heram e ku tu di wir de tu bişixulî. Ha got xwe dûr bike tu xwe bihemênî û dûr de tu tiştê guneh nebe înşallah lê ne guneh bê. Yek dibê ma çima qasqo heram e? Xwedê êdî ji bo çi heram e? Berfirehiya wê nikarim bêjim. Lê heram e. Kêr nayê. Ne tiştekî caiz e. Ya baş ew e mo xwe jê dûr bike. Erê erê. Yek dibê dayika min e nexweş e rûniştîn mêş dike dilê wê nerehet e û tedawî dibê. Û textor wê tedawî dikin dibê textor laşê min dibînim a çawa ye. Vega Xwe Teala şîfayê xêrê ji wê re jî û ji hemû nexweşiyên misilmanan re Xwe Teala şîfayê bişêne înşallah Teala. Însanekî ku nexweş bê herê textor û textora pîrek nîna. Mesela pîrekek nexweş e wê herê textor. Pîrek nebê li ba zilamekî textor karê tedawî bibê. Textor wê muayene bike, dera ku hewce dike laşê wê bibînê ne guneha. Lê belê ew jî ne bi tenê. Divê ku li cem textor nasekî wê pîrekê kurê wê, mêrê wê, bavê wê, xalê wê, amê wê tiştek li cemê bê. Yanî textor û jinik bi tenê bi tenê nemênin di wê odê de. Û li mêj jî rûniştî çê dibê. Wextê ku hûn nikarê vê şipiya li mêj bikê em ê rûniştî bikin. Rûniştî jî tu nikaribê gêrkirî. Êdî hinek li ser kursiyan mêj dikin. Ya nexêr li ser kursiyan mêj nabê. Ha wiha rûne ji xwe re. Tu dixwazê lingê xwe dirêj ka, tu dixwazê halo çarmêrekî rûna, tu dixwazê li ser çoka kaboka rûna. Heme tu çilo rûnê rûne. Tu çilo karibê çilo ji te re rehet û xweş bê wilo rûne û li mêja xwe bike. Tu dixwazê xwe dirêj bike. Xwe dirêj bike û li mêja xwe bike. Erê. Melê gelî temaşevana. Yek dibê ma got keçek birevê Ma çi heqê bavê wê heye? Ya vê gerevandin ne tişekî baş e. Ya ne tişekî spehî ye. Ya bila em nekin ku keçê me birevin. Ev keçandina ku keçê me direvin sûc hemû ne sûcê keça ye. Ya çima keça me direvê? Tamam sûcê wê jî tê de heye. Lê sûcê me jî tê de heye. Em çima dikin ku direvê? Yan em wê nazewicênin nazewicênin yan me barê zewacê hengî me giran kiriya ê dimêzênê ku mesrefê dernaxê ê dimênê ez ê ez ê mênime wilo ê dibêne xwe ez ê birevim. Me barê zewacê me giran kiriya yek. Em wê zû nazewicên ev di do. Em ê Keça xwe şêne nav zilama û kurika, bi hev re şêne tevrikê, findiqa, fistiqa, tekstîla. Keça me wê di nav waqa kurika de wê bişixulê, henek û gelefelika wê bikin. Wê bi hev re herin werin. Em ê çavên xwe ji wê re girin, ê siba helbet wê ev dû re fêrin. Wê li wê derê, li wî îşî wê dilê xwe berde yekî. Ê keça me helbet wê pê re vê. Ê bê ma çima keça min reviya. Ya bila te keça xwe neşiyand me ne nav wa zilama, nav wa kurika. Ê sûncê te jî tê de heye. Heqê te nîne got îdî tu bê çima keça min reviya ya. Û bila nerevê. Ya bila sebir bike, xweşkatî bila werin bixwazin û wê bidinê de û xilas. Çima wê birevê? Û vanê got direvin jî. Qeydî pişte bi serê hevdu son dixwin. Bi hev bi riza hevdu jî wê birevin li pey hev dikevin saleke du sala pişte hevdu diberdin. Axlebê vanê go yanî goye dil ketine hev di mekteba de di unîversîta de li ser îş û filan dera henê ketine yanî dil hevdu de piştî salekê hevdu diberdin. Go heramî kete îşekî de xêr û bereket ji tê de namînê. Yek dibê ma go insanek bi xwe bileyzê meniyê ji xwe derxê xwe bi cinabet bike ma guneha an ne guneha belê guneha herama. Bi xwesteka dilê xwe Meniyê ji xwe derbixe, heram e guneh e. Ji xeynî heramiyê û gunehiyê zerarê bedenê jî tê de hene. Gelek pey re pirsgirêk navbera jin û mêr de jî bi sebeb wê pirsgirêk çêdibin. Ji her alî ve pirsgirêk jî navbera jin û mêr de pirsgirêkê wekî din û yê pirsgirêkê eleqa cinsî jî pey re çêdibin, dibe nexweşiyek. Nexweşî jî çêdibe. Her tiştekî usûla wê heye. Haram e guneh e. Gelê temaşevana bila xêra we bê. Kesê ku bixwaze ew jî xudan xêr bibe bila vê weşana ma zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Belê gelê temaşevana. Va xuşk nakşinê. Hinek li min digerin malûme ew jî. E tamam. Baş e. Te vekir. Yekî gotiye ma Gelê temaşevana internet qut bû li qusirê nemêzênin. Vêga dewleteke ku ne îslamî bê, qanûn û nîzam û anayasaya wê ne îslamî bê, bi çi hawayî divê bila bibê, wextê ku em ji wê qanûna beşerî re malîkariyê bikin, Em jî bibine çerx çerxa wê sîstema zidê qanûna xwe teala em jî pê mesûl dibin. Bi çi hawayî bê bila bibê. Ev rêbazeke giştî ye. Yek duyem li mêja tesbîhata çawa ye? Li mêja tesbîhata sunneta mo çar kata dike dudo dudo. Her carê du rekata tê bike. Tê bê ez minêtim dikim du reka sunetê tesbîhata Allahu Ekber. Piştî Fatîhê re tê 15 cara tê bê Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber û wî dî diba deverê dinê de dihe dih wê bêjê. Ben sandım sanki yarın soruları hazırlayacağım. Bugün hazırlamadım hocam. Yek dibê evê ku ne selefî bin ê ku ne ji me bê ev hemû muşrik in nexêr tiştekî wilo nîne. Millet Musluman e. Eger milet tiştine nezantî, cehiltî dikin jî pê nizanin. Hereketine şirkê heke dikin jî nizanin. Milet ji berê de elhamdulillah ji bab û kala ve Musluman e. Hereketine wa ya tersî Îslamê hene nizanin. Divê ku em xweşik ji wa re bêjin. Piştî ku me ji wa re me got û me da fêhmkirin û hê jî qîma xwe pê anîn ku heyrik em vî tiştî qebûl dikin hînî hingî em kanin bêjin muşrik. Lê heya ku tu ji wan re nebêjî tu bi dest xwe re tu bê wela muşrik in xelet e viya çênabê. Kêr nayê. Yek dibê ku di îş de miho qeza bike û seqet bibe miho pera bistênê ma helal e an na belê helal e. Gava tu li wê şirketê qezakek belakek hate serê te perê xwe tanzîmata xwe maaşê xwe bê çiyê ji wa bistêne. Ji xwe ew şirket ê di bin sîstema xeyrî îslamî de ji xwe miletê xwe îşçiyê xwe bi pereyekî hindik dişixulênin. Heqê wa bi timametî ji xwe nadine wa. Asgerî ucret. 12 saeta dişixulênê sibû heta êvarî deh kîlometra di binê erdê de ocaxa qûmê de ya ocaxa komirê de sibê heta êvarî li înşaata wî dişixulênê li şirketekê wî dişixulênê sibê heta êvarî ser lingaya du milyar û nîv maaşê wî ye. Ka çi ye êdî? Milyarek û nîv ji kirê re ye bila êdî çi bixwe û çi bixwe deke. Evan şirketa û patronê mezin, holdîngê mezin û heta bigihê serok û mezina hev ser pişta va feqîr û fuqara zengîn dibin. Ji xwe heqê millet dixwin. Êna xwe bila vê tanzîmatê û vê. Heqê dinê bila heq heqê waya bila bi dev wa ve neberdin bila bistênin. Baba, baba ne? Baba, Yek dibê min zarokê xwe re zêr çê kiriye ma sal sere borî zekat lê heye an nîne belê zekat lê dikevê. Bira em mesela şirkê û mesela tewhîdê û taxût ewa meseleke dûvdirêj e. Em nikarin hal û berferhî bidin. Lê ez vê kin bêjim vî miletî em nikarin bikinin muşrik û kafir. Miletê go yanî Musliman e ji bab û kala va em nikarin bêjin em muşrik a kafir e. Çê nabê. Kêr nayê. Milet nizanê. Kafirê go ji ewil de kafir e. Dawa İslamê bihîst bê ji vî re mazeret nîna. Lê Muslimana ji berê ve Muslimana lê hereketinin xeyrî dînî pê de peyde bûne ji bo vê tu nikarê bê wela bû kafir û bû muşrik. Ka jê re bêja. Tu nikarê pê re şer bikê. Naxwazê bê be muşrik ez ê pê re herbê bikim weke muşrikê Mekkeyê wilo çênabê. Tu nikarê bi wan re herbê bikê. Naxwe îşîdê jî eynî wilo kir. Îşîdê li gorî xwe berê xwe da wan kurmancê li Iraqê û Şamê û Sûrî çû berê xwe da wa ew jî milet misliman e. Milet kuşt. Heke tu bira tu mislimanî hene berê xwe bila îşîdê berê xwe dabana Amerîka û Îsraîl berê xwe dabana Ewropayê. Çû berê xwe da miletê Kurd. Ya miletê Kurd ji xwe misliman e. Kir ku êdî miletê Kurd di rûyê wa de jî îslamê sar bûn. Got qey îslam ev e. Tu nikanî vî miletî tu bê wela kafir e nexwaze pê re herbê kim. Muşrik ez ê pê re herbê kim. Nexêr. Ka jê re bêje. Hê nizanî mana em miletê got çê ser sandiqê nizanî mana demokrasiyê çi ye. Nizanî mana layıqlixê çi ye. Ka hela jê re bêje. Mana la ilahe illallah hê fêm nekiriye nizanî ka ewil jê re bêje. Tu jê re nabêje û derbê de tu bê naxwazê mohra muşriktiyê lê kim wazê wî pê re herbê bikim filan bikim wilo çênabe tiştekî xelet e. Belê, belê. Ew wê rojê yekî got zilam bû got ez kuafêrtiya pîreka dikim. Got pîrek têne dikanê ez kuafêrtiya wa dikim. Li vî welatê me ha li vî welatê me yê Kurdan ku heta niha bi dînê xwe ve girêdayî bûn. Ez ê pora wa edilênim, pora wa bişom, pora wa şe bikim, pora wa kime kizî û sed texlîtî jê çêkim. Yaw ev tiştekî zaf heram e guneh e yaw. Çawa li li welatê Mislimana dibê ez Misliman im pîrek werê xwe bikê nav lapê wî zilamî de û zilam bi serê wê pora wê bileyzê. Yaw ev zilam Mêrê yaw mêrê vê pîrekê çawa musade dike ku jina wî herê nav lapê. Serê xwe bike nav lapê zilamekî de ew zilam wî dî serê wê wî dî bişwê û çêkê werhasil berber. Sa texlît û miqamî jê çêkê. Ji wê pîrekê re jî heram e û ji wî zilamî re jî heram e û guneh e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku yek ji we hesinekî li serê xwe bide hesinekî tûj, mezrabekî, balyozekî, hesinekî li nav serê xwe bide, çêtir e jê ku destê wî bigihê pîrekekê. Ew pîrek laşê wî bigihê zilamekî. Yani zilamek û pîrek merhebayê bidine hev gunehekî wilo mezin e. Yani bila hesinek serê wî ketana hesin hesin. Şîş bistek demirek bila serê wî bikeve û bila destê wî pîrekekê destê wê pîrekê li zilamekî bila nekeve. Ya pîreka ha diçe kuafêr kuafer zilama û bêdekayî di serê min bişo. Poran biedlêne, poran bixusêne, çêke, keziya çêke, nizam çilo bika, min makyaj bika, nizam çilo bika. Yaw ey pîrekê. Belkî mêrê te bi qasî wî zilamê xerîb wî kuafêrî, mêrê te wir qasî dest nedaye serê te û pora te. Pê nelîştiye ji xwe re. Ey mêriko! Ev zilamê xerîb ji te bêhtir destê xwe daye, daye jina te. Te wir qasî te destê xwe nedaye jina xwe. Yaw namûs û xîret te re nîne. Tu deyûz î, tu bênamûs î. Ev pîreka wilo jî pîrekeke pîs e. Heta ku diçe xwe dike nav lapê wî zilamî de. Yani pîrekê kuafir hene jî naçe pîreka kuafir. Bê bila zilam çêkê. Ev jî pîsîtiya wê ye. Ji xwe pîs e. Guherê ba pîreka kuafir jî xwe xweşik dike û diçe Derdikeve sikakê ewqas zilamê xerîb lê dimêzênin. Êdî li kuafer êdî bi saeta ew zilam pora wê dileyzê. Êdî ey zilamo, ey zilamê kuafer ez ji te re êdî dibêjim. Guhana keça te herê cem zilamekî din pora xwe çêke serê xwe bişiwê tê qebûl bike. Jina te, xweha te, keça te Tê musadê bike ku keça te jî herê cem zilamekî din kuafirtiyê û pora wê serê wê çêkê. Tê qebûl bike tu qebûl nakê no. Ê tu çima naxwe destê xwe dê pîrekê ku ne helal nîşte re. Û ew perê ku ji wir jî tên heram e, guneh e. Pereyekî heram e ya. Heta niha ev tiştê ha li welatê me yê Kurda nebûn. Miletê me yê Kurd bi dînê xwe ve girêdayî bûn. Heya û fêhîtî di nav wa de hebû. Pîrekê me Kurda bi edeb bûn, bi heya bûn. Bi Îslamê bi heya Îslamê, fêhîtiya Îslamê li ser wa bû. Niha hindo hindo êdî ji va mekteba û ji va televîzyona û ji va filana ew jî êdî bê heyayî, bê fêhîtî kete nav wa de. Pîrekê me li va dira erê rot û tazî ne lê min nizanîbû ku êdî kuaferê zilama jî heye diçine cem kuaferê zilama. Niha min bihîst ku va li vî welatê me jî li welatê me yê Kurda jî zilam hene kuafertiya pîreka dikin. Ez zam mam ecêmayî. Li welatê banî yanî min bihîstibû min dîtibû cana televîzyonê de. Lê min nizanîbû ku li welatê me jî heye. Keça me ya misliman xwe rot û tazî dike roja dawetê de, genînlikê wê. Ha heta vê de singê wê li dervin. Û wê herê ji pêr wî qa miletî va xizûrê wê, bavê wê, mêrê wê di wê duyîn salonî de û keça xwe weke meymûna direqisênin. Weke meymûna keça xwe direqisêne. Meymûn, eynî meymûn. Bê meymûn çilo direqisin, hereketa dikin. A ev jî eynî wilo ye. Gelî temaşevana daxwaziyek ez ê ji we nû bikim. Hevalên me ê xwendevan mala Go hebin, bixwazin go li ser vê malpera me, li ser vê sayfa me weaz û sohbetê bi zimanê kurdî bikin, em dixwazin bila werin kerem kin, em ê sayfa xwe ji wa re. Vekin, wan jî bikine rêveberê sayfiyê, bila tê de waaz û sohbeta bikin. Bila hinek mala werin siyerê heyata pêxember ji me re bêjin. Bila hinek werin heyata ashabiya bêjin. Bila hinek werin eqîdê bêjin. Bila hinek hedîsa bêjin. Bila hinek tefsîrê bêjin. Hama bê kî çi zanê, kî çi Xwedê kine Nesîb jê re bila werê xêra wî bê. Em daxwaziyê dikin ku werê malpera me sayfa me jê re vekiriya ku di vir de melayên ku bixwazin bi zimanê kurdî sohbeta bikin we'za ji me re bikin em deriyê xwe ji wan re divekin Xwedê xêra we qebûl kê bila werin. Û gelî temaşevana Sayfa ma youtubê jî heye qenala ma youtubê em dixwazin ku hûn wê jî bibine abone qenala ma youtubê Mala Abdullah Kurdî Xelîl e. Binivîsênin di youtubê de em dixwazin ku hûn wê qenalê jî bibine abone. Zilamek yek dipirsê dibê ma go pîrek di nava malê de servekirî bê ma guneha an na. Ya heger ew mêrê xwe bi tenê bin ne guneh e. Ji mêrê wê pêva kes wê nabînê ne guneh e. Ha zarokê wê jî tişt nabê. Yanî pora wê vekirî bê ne guneh e. Lê belê dîsa heya baş e. Yanî ji pêr kurê xwe ve jî bila polata navekirî bê. Yanî mesela bav di nava malê de ji pêr keça xwe ve xwe bi tena bêceme bikê ne tiştekî xweşik û spehî ye. Yanî bav di nava malê de Ji pê keçê xwe ve xwe bi tena bêceme bike ne tiştekî spehî. Yanî bêcemekî golo xweşik û bê spehî bê ne wilo tîpê bêcema de bê weka nîv şalwar bê wilo weke şalwara bê wilo vekirî fereh bê dîsa tişina bê. Lê wilo bêcemek na ha heta vê derê nizam kin nizam piqapî ne tişt dikina çepel û mepelî li xwe dikin û di nava malê de atilê dikin vê dê ya zilam Yanî xwe rût dike. Atlê dikine terîşî. Muwê singê wî, laşê wî, pişta wî hemû li derva. Ji pêr keça xwe ve xwe bi tena atlêt û bêceme bike, yanî ne tişekî spehî ye, ne tişekî xweşik e. Pîrek jî ji pêr kurê xwe ve, dayîk ji pêr kurê xwe ve xwe bi tena bêceme bike û milqot û servekirî, erê ne guneh e, ya ne tişekî spehî ye. Ê ew pîreka ku servekirî bê, Gava Îşê wê li hewşê çêbû. Nabê ka zê destmala xwe etekê xwe li xwe kim ez ê xwe berdime hewşê. Îşê wê li balkonê çêbû. Yê herê cilka xwanê biweşênê li balkonê. A servekiriyê wê herê. Nabê ka ez ê ewil destmala xwe bidime serê xwe hê herime balkonê. Wê çê ya va her kesê wê bînê. Yekê li derî bidê. Posteciyê werê, temîrciyê klîmayê werê, ceyrançiyê werê, yê avê werê teq teq wê li derî bixê. Wilo servekirî bi tena bêceme wê herê derî ji ware vekê. Ê heram e guneh e. Ha ku guhdarê xwe bê nehêle kes wê bibînê ji mêrê wê pê ve tişt nabê. Ha. Lê ya ku wilo bike ew ê li derve jî xwe wilo kê. Pîreka ku di nava malê de a bi şal bê, a bêcemek bê, a servekirî bê, ew ê li derve jî xwe wilo kê. Ez carekê ewla çend hem mala bûn. Em çûne malekê mêvandarî. Em dîsê hem mala bûn. Mal di hewşê de, deriyê hewşê bi cadê ve me me pê li zingil kir. Ji hindir û hatin hewşê û êdî deriyê cadê ê hewşê mezin wê ji me re vekin. Me nabînin yanî xwediyê malê me nabînê kam kî ne çi kesek in û li xanî dûr e di nava hewşê de. Dîwarê hewşê jî bilind e. Em jî li ber cadê li derî didin. Me pê li zingil kir hatin. Keça malê yeke xame derî vekir. A vekirî, serê wê vekirî, a bi tena şal bê cemekî tengik û vekirî milqot. Çawa bi çav me ket got em malan e xwe kire pişta derî de. Pişta deriyê hewşê de. Ma vêga wextê ku wê keça malê. Xwe berda. Ji qeta diduwa xwe berda, ji qeta siya xwe berda û hate hewşê. Ma zanîbû ku em in. Got qey postecî ya, yan ceyrançî ya, yan mêhvan nedîn a. Nizanîbû ku kî ya. Wilo hat. Yanî hege ne mala bê wê xwe şanî wa kê hatiye pêşa wa. Lê dên dayê de malana xwe veşart. Xwe kire pişta derî de. Min got çima tu xwe dikê pişta derî de? Hê Hesan ya min got ma qey ji mala tenê re heram e got xwe vekê û tu xwe şanî mala bikî. Ma Xwedê gotiya ji va zilamê din re got ceyrançî bê, postecî bê, temîrcî bê, yekî din bê got ne mala bê kî werê mala te bi servekirî, bi rût û tazî, bi tena bêceme wî taytî here, here pêşiya wî derî veke û were li civata wî rûne. Serbest e, ez ji te re helal dikim lê got mala bê xwe veşêre, xwe nîşanî wî neke. Nexêr, tiştekî wilo nîne. Heram e guneh e. Got wala got min nizanîbû. Îdî ev jî got got min nizanîbû win in. Min got ma çima te halo yî? Em got çi halê te ya? Tu çima halo hatiye derketiye derva? Ê got ne min nizanîbû got win in. Yanî min nizanîbû got win malan e win in. Got min zanîba ne win in e nedihatim. Yan ez hatiba me jî min ê destmala xwe û etekê xwe li xwe kiriban ez ê hatiba me. Ya ma Xwedê negotiye xwe şanî mala neke lê xwe şanî wa zilamê dî bike. Zilam zilam e, çi mala bê, çi gavan bê, çi şivan bê, çi kî dibê bila bibê. Heram e guneh e. Got de vê neqlê got carekê dî got hûn hatin got got xeberê bidin me got bê em in êdî em wilo nayêne pêşiya we. Êdî tinazê xwe jî kir. Ser de jî êdî Yani keça ku di nava malê de servekirî bê got derkete pêşiya yani zilama derî li wa vekirî wilo jî vekirî bê. Zamanekî dayikê me pîrekê me fedî dikirin ku cilê xwe bin kiraskê xwe terpiyê xwe bin kiraskê xwe bi têlê de daleqênin û ziwa bikin. Bin kiraskê wê pîra me, dayika me bin kiraskê wê jî weke kirasekî ye. Dirêj e, eynî adetî kiras e. Lê navê wî bin kirask e. Wate got bi têlê de dikê cilekê, desmalekê, cileke din bi ser de dikê divê bila xuya nekê. Zamanekî beriya niha 20 salî, sih salî fedî dikirin got bin kirasê xwe Bi têlê de daliqênin. Îdî îro neviyê wan pîreka, keçê wa pîreka. Îdî îro bi tana kîlo derdikevine derve. Bi tana cilê razanê, bi cilê şêvê, bi tana wa cilê şêvê derdikevine derve nava zilama. Di nav koma zilama de dişixulin. Em ji çi halî, ji kûdê hatine kûdê. Yanî Deya wê keçê çilo bû? Deya wê keçê fedî dikir ku bin kiraskê xwe bi têlê ve daliqênê. Îro keça wê fedî nake ku bi tena kîlo derkeve derve. Eyb nake. Heya nemaya. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê heya ji îmanê ye. Çima ew pîreka berê fedî dikir, çima ya niha fedî nake? Îmana hingî hebû ê niha îman nîne. Gelek cara va pîrekê îxtiyar dibînim îşekî dikin. Hewşê dimalin. Yanî a diçim ku va îşekî dikin a hal û milkê xwe hildana. A çima mal na? Pîrekeke îxtiyar a hewşê dimalê îşekî dike, çêlekê didoşê. Yanî îşekî dike a hal û milkê wê hildayî ya. Milkê wê hildayî ya helo hinekî milik hildaya. Gava bi çav mala ne mala bê ferq nake hema bi çav zilamekî dike milkê xwe diberdê. Bi çav zilama dikevin milkê xwe diberdê. Îxtiyar ha emrê wê şêst e heftê salî ya. Bi çav zilamekî dikeve gova mêhvan hat zilamek hate hewşê û hewşê di malê milkê xwe diberdê. Lê keça wê êdî bin çengê wê, singê wê, navka wê, paqê wê hemû li derve ne. Diya wê fedî dikir got milkê wê ha hal û hildayî bê piçekî. Meze piçekî milik hildayî ew jî îş dikê. Fedî dikir milkê xwe berda. Lê îro keça wê a rot û tazî derdikeve derve û fedî nakê heya nakê. Çima? Îman nemaye. Heya nîne, fêhîtî nîne. Ji xwe êdî di van Facebooka de, di van înterneta de, di van TikToka de ji xwe êdî heya û fêhîtî ji binî nemaye. Çi çepalî, bêedebî, bêheyayî û bêşermî heye, pîrek radibe di va Facebooka de, di va TikToka de wilo xwe bêfehş, bêedeb, bêheya dike, ne heya li ser heye, ne fihêtî li ser heye. Yanî em nizanin êdî çi bêjin. Heta Xwedê Teala ezab ser me de bişêne. Wexta ku Mûsa pêxember li Misrê hê ku nebûbû pêxember di seraya Firewn de mezin bûbû. Wî dî piştre Firewn carekê diçê gova yekî Îsraîlî û yekî ji qebîla Firewn pev diçin. Ev Mûsa pêx Mûsa pêxember diçê wa jev divekê û şeqamekê li viyê Qibtî didê. Bi şeqama wî re dimirê. Hezretî Mûsa şeqamekê lê didê û ew jî dimirê. Roja din dimêzênê ku eynî wî zilamî, zilamê Îsraîlî dî vê neqlê bi zilamekî din re şer dike. Hezretî Mûsa pê de dixeyîdê ya û dibê ma do şevê dî te bi yekî re şer dikir, îro jî ma tu şer dikî. Baskî ve diçê evê Îsraîlî dibê ma qey weke gote do zilamek kuştî ma tê min jî bikujê. Mezin ji xwe ser wî kuştibû. Di rûyê wî de kuşt. Ser wî re hat wî dî îro wî eşkere dike. Êdî ordiya Firewn jî saraya Firewn pê hesiya ku Mûsa ev zilamê wa kuştiya. Êdî baz da ji tirsa ji Misrê derket. Hê nebûbû pêxember. Ji Misrê derket hat bajarê Medyenê. Wextê ku hate ava Medyenê ber çala avayê mêzan ku va komek komek însan zilam li wê dirê zilam û pîrek nav hev de pezê xwe heywanê xwe av didin. Dît ku vaye du keçik jî du pîrek li wê dirê dûr ji koma zilama dûr li ber serê heywanê xwe ne û li hêviya wan in. Ne xwe nekine nava qelebalixê de, xwe ne nekine nava zilama de. Du keçik li wê dirê bi tenê rûniştîne li ber pezê xwe ye. Bala Mûsa pêxember bala Mûsa kişand. Yan ku her kes pezê xwe li wê dirê li ser wê avê av didê û çima ev her du keçikê ha wilo ji wa paşketîne, dûrketîne. Çû got xêr e hûn li vê dirê sekinîne. Derdê we çi ye, îşê we çi ye? Va her du keçika got got bavê me kalekî pîr e, mezin e, îxtiyar e. Em jî niha naçin nav vê koma zilaman pezê xwe av nadin heta ku ew av bidin bila ew herin Ji nû îdî em ê çin pezê xwe av din. Mêze her du keçik heya wa, fêhêtiya wa, îmana wa musade nedida ku hene nava wa zilama û bi wa re pezê xwe av bidin. Got bila ew îşê xwe xilas kin herin îdî em ê bi tenê çin pezê xwe av din. Hezretî Mûsa dilê wî bi va her du keçika şewitî. Hezretî Mûsa çû bi tenê pezê wa, sewalê wa, heywanê wa av da. Û teslîmî wa kir, vê neqlê keç zû çûne malê. Carê dimane dereng, dimane li hêviya gundiya, heta gundiya pazê xwe av dida, ew dimane paş dereng diçûne malê. Bavê wa Şueyb pêxember bû. Hezretî Şueyb pêxemberê Medyenê bû, ê bajarê Medyenê bû. Şueyb pêxember Ji keçê xwe pirsî got, Hûn îro zû hatin. Çima hûn zû hatin? Her du keça got, Wela zilamekî pezê me ji me re av da, got lo manê em zû hatine. Bav ji keçeke xwe re dibêje dibê here pey bila bake wî zilamê got pezê we av daye bila were da ez ucreta wî bidimê de. Xwe Teala behsa wê keçê dike dibê çi? A dê îdî li vê direm bisekinin. Sûretê Qesas ayeta 25. Gelê temaşevana, mesela Hezretî Mûsa pêxember û keçê Şueyb pêxember li Medyenê behsa wa ez dixwazim ku hûn herin wê dirê bixwînin. Dibê we caet ihdahuma temşî ala istihyain. We caet dibê hat yek ji wan keça, yek ji wan keçê Şueyb pêxember, yek hat temşî ala istihyain bi heya bi fihêtî dimeşiya. Yanî meşa wê got ji mal hat û ba Mûsa bavê wê şiyan got here pey. Temşî ala istihyain bi heya, bi fihêtî, bi şermî birêve diçû dimeşiya heta hat û jê re ji Mûsa re got, got bavê min di bakê te dibê were deqene ucreta got te pezê me av daya ucreta te heqdesta te bidê te. Mêzine Xwe Teala li vê derê behsa keça Şueyb dike dibê bi çi hawayî meşiya? Dibê bi heya, heya, fihêtî. Bi edeb û heya dimeşiya. Meşa wê bi heya bû. Û xeberdaneke kin jê re got û xilas. Masaja bavê xwe jê re anî û pê re henek û ştexaliya zêde û dûvdirêj nekir. Got bavê min di bakê dibê were heq desta got te pezê me av daye da bidê te û xilas. Ti ştexaliya dî pê re dûvdirêj nekir. Peyreydî hat, Mûsa hate mala Şueyb pêxember derdê xwe jê re got û hal û meseleyê min ev in serpêhatiya xwe got. Êdî mesele dûvdirêj e. Keça ji bavê xwe re got, goya bo got em dixwazin got yekî wilo ji me re ucret bi heq bigire got şivantiya pezê me bike yekî xwert Î bi qewet û yekî emîn bi ewle tu ji me re bigirî. Yanî ev Mûsa, ev zilamê ha hem î xwert e î bi qewet e, hem yekî xayîntî pê re nîne, yekî emîn e, ewle ye. Gelo vak Keça Şueyb pêxember çawa zanê ku Mûsa yekî xort e qewet e? Qeweta wî ji vir fêm kir. Wexta ku bi tena serê xwe karîbû wî pezî av bide ew avdana wî pezî li ser wê çalê, li ser wê bîrê, li ser wî hewzî ne wilo îşekî rehet bû. Avê ku heta ji wê bîrê derxin ne bi rehetî bû. Ê dên dayê de ku Mûsa bi tenê ewqa pez av da. Ji vê dê fêm kir ku Mûsa yekî bi qewet a. Ha na xwe yekî bi qewet ji me ne lazim a. Ha na ku ho yekî ji xwe re bişixulênê, yekî bikê şivanê xwe, lê bi kêr newê pezê te av bidê, ma tê kê şivanê xwe? Divê wî yekî bi qewet bê. Ku bi kêrî, meze tu çê şirketa fabrîqa dişixulê. Ewil dibê here saliq ocaqî rapora xwe saxilqê bêna. Nexweşîne te, seqetîne te, filaneke te hebê, ew şirket te digirê? Nexêr, te nagirê. Divê rapora xwe bêne. Aha. Û go yekî emîn e. Keç çawa zanê go Mûsa yekî emîn e. Lewra Mûsa li wê dirê wextê go pezê wa ji wan re av da xayîntî ware nekir. Henek û gelefelik û civat û ken û filan ware nekir. Çav neberda wan. Bi wan re dûvdirêj nekir. Wextê ku keç hate pey jî got were bavê min di bakê te. Heta ku hatine malê, Mûsa pêxember pê re neştexilî, çavê xwe neberdayê de, lê nemêzand. Ha ji vê derê keçê fêm kir ku Mûsa yekî xayîntî li dêrê nîna, yekî emîn e. Ê niha keça me û û zarok kur û keç di tekstîlê de bi hev re dişixulin. Hemû heneka bi hev re dikin. Keça me û kurê me di mekteba de, kurik û keçik nav hev de hemû pîsîtiyê bi hev re dikin. Keça me li qistexaneyê hemşîre ye. Ew textor û yê wa dere saliq ew ê qistexaneyê her henekê û gelefelikê bi hev re dikin. Heta êdî dikine vîdeo û tavêjine Facebookê. Henek û gelefelikê ku kirine tu dibê qey jin û mêrê hev in. Heneka bi hev re dikin, bi hev re nizam çi dikin û êdî dikine vîdeo tavêjine TikTokê, tavêjine Facebookê. Ava ye yanî li ber çavê yanî tavêjine dinya alem dibînê. Heya nîne fêtî nîne. Ya ev keça Şueyb pêxember wextê ku dimeşiya bi heya, bi heya dimeşiya. Ê di îdî yê niha di va Facebooka de, di va înterneta de, di va mekteba de, di va tekstîla de, di va şirketa de, di va yazîxana de, li va qistexana, li va unîversîta dera ku hemû zilam û pîrek lê ne. Ne heya heye, ne fêhîtî heye, ne hereketê wa, ne rabûna wa, ne rûniştina wa, ne xeberdana wa, hemû bêheyayî û bêfêhîtî û bêşermî ye. Ka mêzên nîş xwe re hûn ê bibînin. Me negotiye bila jin nebine textor. Me ha niha min behsa Şueyb pêxember û keçê wî kir ma me got çi tu ji vê dê fêm nekir qey. Mezine keçê Şueyb pêxember şivantî dikirin. A li ber pez bûn. Li ber pezê bavê xwe bûn. Bavê wa yekî kal û pîr bû. Nikarîbû, pêxember bû. Keçê wî şivantî dikirin. Bila keç jî îş bike. Wextê ku barê malê kete stû de bila bişuxilê. Lê mêzene va her du keça çû şivantî kir lê ne di nava wa şivan û gavanê dî de bûn. Xwe nekine nava koma zilama de. Got bila ew zilam herin pezê xwe av bidin xwe bidine alîkî em ê peyre çin. Em ê pezê xwe av bidin. Ê pîreka me niha çê dibê hemşîre, keça me dibê hemşîra. Ew û textor bi hev re heneka dikin. Henekê ku bi mêrê xwe re nake li wê dirê bi wa zilama re dike. Ew hemşîre ew textor li wê qistexanê bi hev re diçin xwarinê dixwin ser eynî masê. Û heta ku xwarinê dixwin 100 henekê bi hev re dikin. Yaw keç bila bibê hemşîre, bila bibê textor. Lê weke keçê Şueyb pêxember bila neçê di nav zilama da. Tey keçê Şueyb pêxember neçûne nav zilama da pezê xwe av nedan. Ma çûn wa zilama re henek û gelefelik kirin. Civat û ji aş û bajar re ştexilîn. Ê de ka mêzênin. Keçê me yê ku niha dixwînin di mekteba da. Bi telefonê bi hevalê xwe yê mektebê re bi saeta diştexilin û dikenin û heneka dikin. Ta bêjine Facebookê, ta bêjine nizanim çi û filan mêvan. Ka mêzênin. Keça me û kurê me li tekstîlê dişixulin. Bi keçik û kurik nav hev da û hev do direvênin. Heneka bi hev re dikin, nizanim çi dikin. Bi hev re li şerqiyê fehş dihesênin. Kilama dibêjin, şerqiya dibêjin. Govendê dikê. Keçik li wê dirê li tekstîlê şerqiya dibêje û kurik li dora wê kom bûna. Yan kurik şerqiya dibêje keçik pê re tekrar dike. Keça me çiwe findiqa, çiwe patata. Li wê dirê bi hev re kurik û keçik bi hev re govendê dikin. Yaw temam bila keça me here bişixulê. Got barê malê kete stû wê dê lê ma êdî bila bi kurkê îş re bila govendê bikin, bila reqsê bikin. Hemşîra li qistexanê ew û textor bi hev re dansê dikin. Bi hev re direqisin, bi hev re muzîkê şerqiyan guhdarî dikin. Me negotiye bila wilo bikin. Pîrekê ashabiya pîrekê Pêxember aleyhissalatu vesselam çûne herbê. Bi ashabiya re çûne herbê. Lê ma êdî wilo bi hevdû re govend kirina. Bi hevdû re reqisîna. Bi hevdû re kilam û stran gotina. Ê keçê me û kurê me li ku dê digihêne hev heme stran û stran û şerqî û govend û reqs û û TikTok û Facebook û filan û bêvan. Me negotiye bila wilo bikin. Lê belê ew wezîfa ku pîrekê ji dayiktiyê dûr bike ew ne ti wezîfe ye. Bila pîrek her îşî bike lê ew îşê wê divê ku wê ji dayiktiyê dûr neke. Îşekî wilo yê bi bê memûr, yê bê sekretar, yê bê muhendis, yê bê nizam çi, nizam çi, nizam çi êdî nikare bibe dayik. Nikare zaroka çêke û xwedî bike. Ya pîrek bûwe textor, bûwe nizam çi, bûwe nizam çi, bûwe nizam çi, bûwe hemû tişt. Pîrekê vî zemanî dibine hemû tişt lê nabine dayik. Wezîfa wa ye mezin û ya ku layîqî wan bê dayiktiya. Bila pîrek li mala xwe bê, xanima mala xwe bê, xatûna mala xwe bê û dayika zarokê xwe bê. Li ber mala mêrê xwe bê. Guhdarê zaroka bê. Bila heta Xwedê zaroka bidê de şeş zarok, heft zarok, deh zarok bê Xwedê çi kire nesîb. Bila Xwedê Teala zaroka bidê, bibê dayika zaroka û li malê bibê meelmê zarokê xwe. Edeb û terbiya dînî, îşê dinya û axiretê bila ji wan re bêje û mêrê û bavê wan jî bila herê li derve bişixulê, sibê heta êvarê li înşaata, li şivantiyê, li gavantiyê, li îş û kar û cuht û paleyiyê bila îşa bike û rizqê wan bênê ber destê wan. Bibê sebebê ku Xwedê rizqê wan bidê wan. Ê îro pîrek hemû îşî dike lê nabê dayîk. Heke bê hemdî wa zarokek çêbû jî wê zarokê xwedî nake, wê zarokê mezin nake, wê zarokê teslîmî qirêjê dike, qirêj. Baqicî. Ya ew baqicî nikare weke tel temêzênê, ne kezeba wê ya. Tê zaroka xwe teslîmî pîrekeke xerîb kê, ew pîreka xerîb ne dayîka kurê te ya, ne dayîka keça te ya, şefqet û merhemetê nikare jê re bike. Erê bîberonê kê devê wî da. Tê bê ha ji te re kurê min teslîmî te ez ê herme daîrê. Ez ê herima îş. Wê kurê te bi çi mezin kê? Bi bîberonê. Yê wê naylonê wê bîberonê kê devê wî de. Yaw bila kurê te li malê li ber singa te bana. Ji singa te bila şîr xwaribana. Bila şefqet û merhemeta te bila dîtana, bila zanî bila bêhna dayika xwe nas bike. Ew zarok bila dayika xwe bêhna wê nas bike. Ê zarok dayika xwe nas nake, mezin dibe li cem pîreke xerîb mezin dibe, ne li cem diya xwe mezin bûye. Pî zaroka ku ne li ber dayika xwe mezin bibe, ne li ber kaba dayikê mezin bibe, ew zarok seqet e. Ew zarok kêmayiyê wê hene. Bê dayik mezin bûye. Ew zarok zarokeke yetîm û sêwî ye. Bav li îşa, dê li îşa. Êvar yê werin ka bila êdî zaroka me werê. Ê ew zarok te nas nake kî? Serê sibê dîsa li hefta derkeva hê zaroka te dixew de ya. Ew zarok te nabînê kî? Pîrek gava îşê malê kete stû da mecbûrî kes nîna. Bav îxtiyar a, bira nînin, mêr nîna. Barê malê kete stû de bila herê îş bike weke keçê Şueyb pêxember. Bila herê şivantiyê jî bikin ne guneh e, bila gavantiyê jî bikin, bila her îşî jî bikin lê bila îşekî helal bikin ku ne zilam û pîrek nav hev de. Ha. Nagua min dibê bila pîrek nexwênê. Lê ne bi xwendina vî şiklî ku di unîversîta de ya keçê me di lîsayê de di unîversîteyê de bi hemle dibin. Sevgiliyê wan hene di lîsayê de. Heta di ortaoqlê de. Kuruk û keçik nav deka benzîn û agir li cem hev çêdibin. Barûd û benzîn li cem hevdû çêdibin ya. Kuruk û keçik nav hev de bixwên wê çilo çêbî. Aqil û fikrê wan ne li ser xwendinê ya, aqil û fikrê wan li ser hev a. Li wê keça xwe unîversîte ya û keça te ana çê lîsayê ka telefona wê mêzêne. Ka telefona wê mêzêne. Hemû fotra telefonê kurka pêre ne. Şerqiyê vanê fahş û çapal ê li ser eşqê û ew telefona wê dina. Kurê tê got çê ortaoqilê lîsayê ka telefona wê mêzêne. Belkî telefonê deh keçikê hevalê wî pêre ne. Ê ew ê êdî çi xwendinê bike? Kurik û keçik nav hev de wê çi xwendinê bikin? Wek êdî xwendina ku ne li gorî sîstema îslamê bê, dîsa ti menfîet tê de nîne. Gelî temaşevana em ê înşallah li vê dê bernama xwe dawî bikin. Pirsê we wela zehf in jî. Em nagên hemû jî bersiv bidin qusûrê nemêzênin. Nuqteke dî jî dixwazim bi bîr bênim gelî temaşevana. Li ser vê sersalê. Sersal ne eydeke Musulmana ye. Eyda Filah û Yehudiya ye. Eyda ne Musulmana ye. Divê ku Misliman vê pîroz ne. Di vê sersalê de dêna xwe bidin li va dewleta heta dewletê Misliman e. Ê got bê em Misliman yanî dewletê got bê em Misliman lê belê tî îslama wa peve nîne. Millet Ji filaha bêhtir eyda filaha pîroz dikin. Ti dimêzênê got dibê eyda qurbanê kafir zimandirêjayiya eyda mislimana dikin dibê çima hûn heywana digurênin. Gava misliman diçine hecê dibê ma çima hûn wê mesrefê li feqîra nakin. Gava qurbanekê bigirin dibê çima hûn wê wehşetê dikin. Ê ka hema du roj sê roj berê li sersalê de mesrefa gol va dewletê Ewropayê ew tevî fişekê gol hewayê teqênin. Hewayî fişek. Û mesrefa go ji bo şevekê şeveke tenê mesrefa go kirina ew mesref tenê birbana Efrîqa wê ji xelayê ji nêza Wê xilas bûbana. Mezena kafir vêqa mesrefê dikin heta musliman jî ji bo sersalê vêqa mesrefê dikin waqa fişeka hewa fişeka teqênin ka çi menfîet li kê dibe? Ewqa mesref û waqa ceyrana û lampa û ampûla û darê çama jê dikin yanî bi trilyona mesrefê dikin em mesref yekî birçî têr dike? Na awa. Bi milyona wê hewayî fîşeka teqênin teqênin hema heqê wa hewayî fîşek tenê dabana miletê Efrîqayê ew ê ji nêza xilas bibana. Birçîbûn xelas ji nav wan dirabû. Mezine kes behsa vê nake. Behsa vê mesrefê, vê îsrafê, vê heramiyê nakin. Lê di Eyda Qurbanê de Misliman bi emr û fermana Xwedê qurbanekê digurênin û wê goştê qurbanê jî navêjine çopê. Didine feqîra. Mezin feqîr ji wê heywanê feydê dibînê. Em di Eyda Qurbanê de em heywana digurênin, qurban dikin ji bo Xwedê û goştê wê em didine kê? Em didine feqîra. Feqîrê ku salê carekê goşt tê sohr nakeve mala wa de, bi xêra Eyda Qurbanê du kêlo goşt dikeve destê wa de. Ê va kafira ev yilbaşî sersal pîroz kirin, bi milyona hewayî fîşek peqandin. Li bajarekî tenê bi milyona hewayî fîşek, darê çama ewqa îsraf kirin. Ka çi menfîet yekî birçî têr kirin? Wê mesrefê çi menfîet da kê? Ti menfîet neda. Çima kes behsa vê mesrefê nake? Ê ew qa ji wan hewayî fîşeka belkî we dît di televîzyona de di Facebooka de ew qa teyrik li hewa çiwîk mirin. Meze bi wan hewayî fîşeka gelek teyrik çiwîk mirin. Û avêtine çopê. Kesî behsa vê qetlîamê, vê wehşetê kesî nekir. Nego ya di sersala filaha de, di eyda filaha de ev qa mesrefa hewayî fîşeka û darê çama û filan û empûl û ceyran û û ev qa çiwîk kuştin, teyrik kuştin bi va hewayî fîşeka kesî behsa wê nekir. Kesî behsa vê nekir. Lê di Eyda Qurbanê de Misliman qurbanê digurênin ji bo Xwedê û wî goştî navêjine çopê. Wî goştî didine feqîra. Ha îhtîrazê li vê dikin û dibêmêzin Eyda Mislimana wehşet e. Hûn a xwe nabînin. Mislimanê me behsa vê nakin. Yaw hele ya kafira ji xwe kafir in. Yaw Mislimanê me bi xwe vî tiştî nadine ber hev. De vê jî bêjin. Yek dibê ma Kurd çawa bûne Musliman? Kurd çawa bûne Musliman? Dawa Îslamê giha me Kurda Xelîfê Îslamê Hezretî Umer Di dewra xelîfetîtiya wî de Îslam anî vî welatê Kurdistanê, anî nav Kurda, miletê Kurd çawa dîtin ji wan re hate gotin û misliman bûn. Bi riza xwe teslîm bûn. Hinekê ku teslîm nebûn jî helbet ordiya Îslamê bi wan re herbê bike û heqê wan jî kuştina. Kesê ku li ber dawa Îslamê rabe, dewleta Îslamê dawa Îslamê bêniyê de ya wê ji qanûna dewleta Îslamê re ya wê teslîm bibe ya wê were kuştin. Eva. Lê zehfê Kurda teslîm bûn, bi riza xwe û bi eşqa xwe Îslam qebûl kirin. Hineke ku qebûl nekirin jî helbet wê eskerê Îslamê ordiya Xwedê Teala ordiya Îslamê helbet yê bare herbê bike. Ma wextê ku niha dewletê dinyayê diçin dewletekê îşxal dikin, şerê cîhanê ê yekemîn ê diduwa, şerê niha ku Amerîka û Îsraîl, NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Tê welatê misilmana hemû dager kiriye û îşxal kiriye. Ma çima vê qa kuştinê dike kes û ji vê re nabêjin? Amerîka Afganistan îşxal kir ev 18 salê wê ya. Iraq wilo, Sûrî wilo, Yemen wilo, a Efrîqa wilo. Ev qa dewletê Rojhilata Navîn kirine gola xwînê û dewletê wê dirê kirine girêdayiyê bin NATOa xwe de û bi hev re ev qetlîam kirin, ev kuştin kirin. Çima hûn ji vê re nabê tiştek? Ê helbet yê ku li ber dawa Îslamê jî rabe, ku dewleta Îslamê hebe û jê re teslîm nebe helbet yê wê pê re were herb kirin. Me Kurda elhemdulillah me Îslam qebûl kiriya. Ê ku qebûl nekirî dî me ne çi ji wî ya. Lê piraniyê Kurda elhamdulillah Musliman in. Ev 1400 salan Musliman in. Gelê temaşevana Xwedêyat bi emê bi emê her carê em de emê xilas kin. Ne ne. Maşallah gelê temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Bila xêra we bê. Vê sayfa me hevalê xwe dawetî wê bikin. Yani hevalê xwe dawet bikin bila vê sayfa me begen bikin. Erê ha niha gelek heval hene sayfê şopênin lê begeniya wê negotine begen. Ka şanî we bikim gelî temaşevana. Ew li wê dirê got wesayîfa me mala Abdullah Kurdî Xelîla we vekir îdî li wê dira banî bêbegen taqîb et. Ha wê jî em dixwazin ku hûn hûn pê li wê dê bikin gelê temaşevana ka şanî we bikim. A gelî temaşevana a hûn ê dibînin. A mêze li vê dirê go wesayîfe vekir dibêjê begin. A halo. A pêl wê begenê wesayîfe vekir li wê dira Milê rastê begen heye û li vêda milê çepê dibê taqîb. Ha dixwazim ku hûn wê dirê begen û taqîb hûn bikin bila xêra we bê înşellah. Gelê temaşevana. Yanî hûn lê temaşe dikin jî lê zehfê van hevala pêl wê nuqta begen. Nekirina a pê begen û û taqîb. Bila xêra we bê gelê temaşevana. Belê. İslam qanuna Rabbil Alemîn e. Wexta ku İslam qanuna Rabbil Alemîn, qanuna ku Xwedê ji kaînatê re şiyandiye. Wextê ku bû hakim zulm û neheqî li ti kesî nayê kirin. Bê çawa Xwedê Teala baranê dişênê ji me însana re gava baran hebe menfîeta me tê de heye. Ku baranê ser me qut bike. Em ê tî bin, em ê di xelayê de bin, em ê birçî bin. Newro. Xwedê Teala ji menfîeta me însana re ji bo menfîeta dunyewî ev fêkî û team, goşt, çandinî, dexl, meze vîtamînê her fêkîkî vîtamînê wa wate got wan geya, wan şînayiya, wa fêkiya, wa teama tu bixwê tu nexweş nakevê newro. Mesela C vîtamînî Xwedê Teala ji bedena te re çêkiriye. C vîtamînî heye, B vîtamînî heye, E vîtamînî heye, D vîtamînî heye. Her yekê wezîfeke wa heye. Xwedê Teala ji bedena te re C vîtamînî çêkiriye. Lazim e jê re. Got tu C vîtamînî tu ji laşê xwe kêm bikê, nexweşî kê, kêmayî kê, seqetî kê wê li te peyde bê. Newro. Gava tu wê C vîtamîniya Xwedê got çêkiriye tu bixwê, tu ji laşê xwe kêm nekê, hingî tê ser xwe bê û tu nexweş nakevê. Newlo. Ha bê çawa Xwedê Teala ji dinyaya me re, ji menfîeta ma dinyayê re Xwedê Teala xwarin û vexwarin û vîtamîn û proteîn û û kalsiyûma û ez ji te re bêjim goşt û ev çandinî û şînayî çêkiriya. Gava tu wana xweşik bişuxilênê, wê çawa tu nexweş nakevê. Qaîdî ji manewiyeta me re jî qanûnek şandiya. Quran. Ka bigira. Wê telefonê bigira. Telefonê bigira. Lê deng tê. Telefonê bigira. Erê. Telefonê bigira lê deng tê. Wexta ku Tu wan xwarin û vexwarinê Xwedê Teala vîtamînê ku Xwedê daye şiyandiye ku tu bişuxilênê tu bixwê bedena te wê saxlem bê, nexweşî lê peyde nabê. Eynî wilo ev qanûna ku ji me re şiyandî jî ev Quran kelamê Rebbil Alemîn hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam got tu wê qanûnê tu bikê hakim, tu bikê anayasa, tu bikê rehber Ji jiyana xwe re hingî tu zulmê û rêşaşîtiyê û neheqiyê tê nebînî. Gava tu C vîtamînî tu ji xwe kêm bikê, E vîtamînî, B vîtamînî, D vîtamînî, proteîn, nizam çi, kalsiyûm tu ji xwe kêm bikê, bedena te nexweş nakeve. Belê. Ê naxwe em însan jî ku em qanûna Xwedê ji xwe dûr bikin, qanûna Xwedê Teala Em di heyata xwe de, di jiyana xwe de nekine anayasa û qanûn. Em ê loma halo zulmê bînin. Îro em Misliman çima me di bin zulmê de ne? Çima neheqîn me tê kirin? Ji bo ku me qanûna Rebbil Alemîn ji nav xwe me rakiriye, me derxistiye. Gava Îslam bibe hakim, zulm ne li Kurda tê kirin, ne li Tirka tê kirin, ne li Ereba, ne li Farisa, ne li ti kesî. Îro zulm li me hemûa tê kirin. Haydî hinek zulmê li hineka dikin. Bela ku Îslam ne hakim e. Ku Îslam hakim bê ne ez zulmê li te dikim ne tu li min dikî. Gava Îslam ne hakim bê îro dora min e ez ê li te kim, ez ê xwert im, siba dora te ye tu xwert bibî dî tê li min kî. Ayê wilo çêbê. Got, Me Misliman me bi ya Quranê kirbana kafira nikarîbû werine nav me û zulmên me bikin. Ê got got em Misliman in, divê em birayê hev in, nikarîbûn zulmên me bikin. Ê vir re bela got Îslam ne hakim e. Erê. Bela got Îslam ne hakim e, êdî li vê dirê zulm û nexweşî û bela û herb ji nav me xilas nabe. Belê. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin û hevalê xwe pê agahdar bikin. Em ê li vê dirê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Bes e. Xwe Teala xêra we qebûl bike înşallah. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.